Sirûcê ji festîvala Narfestê em ê weşana xwe li vir bikin. Li gor baweriyekê dema ku we hinarek xwar heke hûn libeke wê nedin erdê hûn hemî bixwin hûn libeke tenê jî hûn danekin hûn ê bi şîfa bin wê şîfaya vê hinarê bigihêje laşê we hemiyan. Em jî li pey vê baweriyê hatin me got ka narê hinarê Sirûcê çawa ne çi ferqa wan ji hinarê dî heye. Em hatin festîvala Narfestê dawiya heftê vê heftê ji Sirûcê ji Pirsûsê Bi hinarê xwe, bi berhemê xwe yê hinara ên navdar li vê derê ye dawiya heftê li Pirsûsê dest pê dike. Nebû nebû çi bikim nebû ew dilê min qet şa nebû. Nebû nebû çi bikim nebû ew dilê min qet şa nebû. Bahar rabû bahoz rabû mezîna dilêm xera bû. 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 Derdê min o lo dilê min o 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 lo. Min xêr nedî ji evînê, ji vê jînê, ji vê dinyayê. Min xêr nedî ji evînê, ji vê jînê, ji vê dinyayê. Bahar rabû, bahoz rabû, mezîna dilêm xera bû. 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 Derdê min o lo, lo dilê min o, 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 derdê min o lo, lo dilê min o. Roj baş siba û bi xêr careke dî hûn bi xêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê îro ji Pirsûsê di festîvala Narfestê de em ê li vê derê bin do dest pê kir sibe jî wê dewam bike gelek festîval gelek em bêjin çalakiyên cûr bi cûr hebûn li vê derê birêz kaymekamê vê derê Kenan Aktaş gelek xebateke baş organîzasyoneke baş li vir dest pê kiribû me jî got ka em jê bipirsin mêvanê me jî ji hev hêjatir hene Werin bi hev re em dest pê bikin. Gelo ev organîzasyon çawa çêkirin, çi çalekî tê de hene? Em ê bi hevdu re ji wan bipirsin. Hûn bi xêr hatin. Bi xêretin ti Surucî, bi xêretin bi Embara Meran, Gelek bi xêretin Melmeketê Xinarê. Ser çava gelek spas Birêz Kenan Aktaş şaredar û kaymakamê Pirsûsê. Birêz Em bêjin Murat Yahlîzade ew jî midûrê ê çandiniyê ye ê Pirsûsê hûn jî bi xêr hatin. Hûn jî xêr hatin, ser çava hatin, ser baş. Mahmut Yavuz jî ew jî midûrê perwerdeya giştî navenda perwerdeya giştî ya Pirsûsê hûn jî bi xêr hatin weşana me. Xêrê Xwedê li we bê. Gelek spas. Belê em ê bi mêvanê xwe re sohbeta xwe berdewam bikin. Ez ê bi birêz Kenan Aktaş re bi tirkî berdewam bikim. Dixwazim behsa xebatê şaredariyê çi xebat kirine li Pirsûsê piştî ku ew bûye şaredar çi guheriye em hinek ji wî bipirsin. Paşê em ê dîsa sohbeta xwe berdewam bikin. Rengên cûr bi cûr li vê derê ne. Em ê ecîna wan bînin ser ekranê kan binêrin ji hinara kîjan berheman çêdikin em ê behsa wan jî bikin. Careke dî ez bi Kenan Aktaş re ez ê baxim. Tekrar hoş geldiniz. Hoş Sizinle bulduk. Türkçe Hoş devam bulduk. edelim. Evet, evet, hoş bulduk. Yaptığınız çalışmalar, belediyenin faaliyetleri bu kadar güzel bir organizasyon hazırlanmış. Çok güzel etkinlikler yapıldı. Dün akşam beraberdik kendiniz de Evet. burada halkın içindeydiniz onu da gördük. Sevilen bir kaymakam, Teşekkür- sevilen bir belediye Teşekkür ederim. başkanısınız. Halkın gözünde bunu gördük. Bize önce bu Narfest'ten bahsetmenizi Tabii. istiyoruz. Amacı neydi? Nasıl bir fikirle başladınız buna ve hangi etkinlikler Şöyle var? müsaade edersen şu şekilde ifade edeyim ben. Yani malum olduğu üzere yani geçmişe baktığımız zaman Suruç denilince kan, gözyaşı, terör gibi maalesef olumsuz algılarla anılan bir ilçemizdi. Ama son zamanlarda yine devletimizin yaptığı yatırımlarla birlikte Suruç değişti. Hem algılar açısından değişti hem de hem fiziki yatırımlar açısından değişti. Bu da Suruç için bir kırılma noktasıydı. Tabii biz şu anda hem belediye başkan vekiliyiz hem kaymakamız iki görevi de devletimizin bize yüklediği, tayin ettiği bu görevi layıkıyla yapmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bu noktada ilçelerin değerleri vardır. Önemli olan o değerleri ön plana çıkarmaktır. Bu değerlerden birisi nardır. Yani Suruç narı denildiği zaman hakikaten gerek bölgede gerek ülkemizde çok da bilinen bir nar çeşidi değildi. Bizler göreve geldikten sonra Suruç narını nasıl bir üst perdeye çıkarırız, Urfa nasıl tanır, daha doğrusu Türkiye nasıl tanır narı, onun gayretine düştük, çalışmasını yapmaya başladık ve ilk defa Suruç'un narını coğrafi işaret almak suretiyle tescilledik. Bu birinci adımdı. İkinci adımda yetmedi daha doğrusu Avrupa Birliği'nde de Suruç narı bilinsin noktasında tescilleme noktasında bir başvurumuzu yaptık. Şu anda da olumlu bir şekilde süreç devam ediyor. Nasip olursa belki de Avrupa Birliği'nde de Suruç narı tescillemiş olacak. Yani bu değeri biz ön plana çıkarıyoruz. İnşallah bu vesileyle de 3. Nar Festivali'ni yapmış olduk. Önemli olan Nar Festivali ile birlikte narımızı gerek ülkemize gerekse dünyaya tanıtabilmek ve bu değeri ortaya çıkarabilmek. Evet, çok teşekkür ederim. Tabii. Tekrar sizinle sohbetimize devam edeceğim ama ez ê niha berê xwe bidim Midûrê Çandiniyê ê Pirsûsê Murat Yahlîzade em ê bîre biaxivin. Gelo giringiya em bijin hinarên Pirsûsê çi ye, ferqa wê çi ye di çandiniyê de di cihekî çawa digire ez ê behsa wê bikim û jî bi xêr hatin weşana me. Xêra Xwedê li we be, Xwedê jî wê razî Em bêjin ferqa hinarê Pirsûsê ji ên din çi ye, çandiniyê de Pirsûs di cihekî çawa de ye, ji aliyê çandiniyê ve hûn xebatê çawa Da her tiştek goreyê cî xwe, goreyê herî xwe, goreyê avî xwe îçî xwe tijî dibe. Mesela niha li ew ê li Anamûrê mûz heye, li Rîzeyê çay heye. Li Sûrûcê me jî henar heye. Henarê me berê de li vê derkê heye. Endemîk e, li vir çê, li vir mezin dibe, li vir çê dibe, li vê bölgê. Herî vî mê Sûrûcê de tê de ew hene. Ê henara rengî wî, avî wî, te'mê wî xweş dikê maden hene. Rast e. Ew madenana ilkî xwe. Didê îçî henêr. Henar ji wî de ye tehmê xwe şîrîn dibe. Rengî xwe xweş dibe, teneyî xwe jî gir dibe. Libê wê gir in ne wisa ye? Erê, teneyî xwe jî gir dibe. Va henara jî heta jivistanê jî dimîne, tiştek nabe. Yanî dikanî pênc meha, şeş meha iş bikî li malê xwe qulemîşkî. Hîro va henarê mê vê derê Tu çiqas dixwîse bixwe, me'dê te jî tirşe nake. Xera nabe. Na. Belê. Gelek spas dikim. Ez ê niha jî berê xwe bidime Midûrê Perwerdeya Navenda Gel a Pirsûsê. Ka em binêrin dîroka Pirsûsê çi ye? Pirsûs heta niha mixabin bi bûyeran dihate rojevê lê ev qas çalakiyên xweş çêdibin piştî em bêjin van bûyerên rêxistinên terorî êdî li Pirsûsê çi guherî em ê wêna jî dîroka Pirsûsê ji Birêz Mahmut Yavuz bipirsin û jî bi xêr hatin weşana me careke din em bêjin. Em dixwazin nekî dîroka Pirsûsê, Sûrûcê ji we hîn bibin. Sûrûc cihekî çawa ye? Çi guherî piştî ku em bêjin Şaredar Kenan Aktaş hat? Hinekî em behsa wê bikin. Sûrûc dîroka wî niha pir kevn e. Em dibê berî mîladê 4000 sal berî wî. Navê wî ne ji zaten kalikê Îbrahîm pêxember Serûx e. Navê xwe jî ji wir de tê. Belê. Û bide hesp. Hespê vir jî hene. Henarê me heye, hespê me jî hene. Erê. Hespê me li dinê de pir meşhûr e. Xwedê jê razî be. Ez benî ustazê me Kenan Aktaş li hespa jî de ew dike pêşê me derxistî pêşiya me dibêje. Li wî de dîrokê me pir kevn e. Pir kevn e. Di çêş di ewa de di sehetnama de Îbnî Cibeyîr de Ewliya Çelebî di zaten berê gotin. Ewliya Çelebî ser wî baxçê Henara bîna ew ê gotî ustazê me gotî Henarê me Endemîk e, yanî ê Sûrîcê bi xwe bi xwe yî. Baxçeyê wî na, ava wî na, gîderê wî na kanî ne. Sûrîc heft gundî kaniyê xwe heyî. Cihê ku kanî jî tune yî, seba avdanê erq çêkirine. Erdgî hatî avdanê. Carekî zemanekî anî hatî erd işk bî, av Çinda çûyî, wê çaxê tişkî ewa me kêm bû, çandiniya me kêm bû. Ama niha ava barajê hat çinda, dîsa tarîxa me, dîroka me hat pêş de hat. Ferqa şaredariyê jî ez wîna jî bêjim. Şaredariya me ku Kenan, ustazê me Kenan Bey hat çinda, Pir hate guherandin. Xwedê jê razî be li Sirûcê li teqa wan a li Yani piştî ew hat tişt gelek guherî ne Ya pir çîz guherî hîn jî diguherê. Belê wisa xuya ye. Narfest erê a sisiya dibêjin ama yani heta niha di dê berê Em çawa derbas bîyan pir nizanin. Wele o gelek baş bû. Ez zanim, ez Sûrûçli me, el vê derê me. El vê derê bûm, li vê derê mezin bûm. Bavê min li vê derê bû, dikalkê min li vê derê bû. Belê em berdewam bikin. Em hinek müzîkekê guhdarî bikin. Kenan Bey sizinle devam edeceğiz. Bir müzik dinleyelim. Tekrar size döneceğim ben. Ez wan jî bidim nasandin. Ali Can Koyuncu ew ji me re Li wê ji me re muzîkê xweş dibêje Îsmaîl Yüksel û Hudem Doğan. Hûn jî bi xêr hatin weşana me. Ez bawer im hûn koma mamosteyan e, hûn li muzîkê dixin. Em muzîkek dî ji we guhdarî bikin, paşê em dîsa berdewam bikin. Keça perî wa da derî, pişt ferî wexta seher. Digeriya li her cî, ji beriya pî bask û ber. Keça perî wa da derî, pişt ferî wexta seher. Digeriya li her cî, keç beriya pî bask û ber. Keç beriya pî bask û ber. Çarda şevronî dan Lêvin şêrîn bûm har û dîn Kirim bi bîr û eşqa dîlber Çav kir dil da perde hilda Ev li çarda şevronî dan Ev li çarda şevronî dan. Çav xezalê, çav xelalê, bava xemrê, hiş bişife. Por li ser mil kezî bigû, tu ravê dil dil bûye ku. Keça civan li ber xevan, ji gewheran taca li ser, ji gewheran taca li ser. Por li ser mil kezî bigû, tu ravê dil dil bûye ku. Keça civan li ber xevan, ji gewheran taca li ser, ji gewheran taca li ser, ji gewheran taca li ser. Gelek spas Stüdyoda ve Özsağ Bey, Malava Ava. Efendim tekrar sizinle devam edelim Evet. isteriz. Ee, fa- belediyenin yaptığı faaliyetler, gençlere yönelik Tabii. siz geldikten sonra burada neler değişti? Gençler daha çok hangi aktiviteleri yapıyor ya da sizin yaptığınız e, şeyler neler var onları sizden Tabii. dinlemek isteriz. Şimdi biz e, 16 Kasım 2019 itibariyle belediye başkan vekili olarak görevlendirildik. Yani vatandaşın e, dilinde işte kayım olarak görevlendirildik. O itibariyle e, şu düşünceyle hani vatandaşımızın talebi nedir, ilçenin sorunları nedir, hangi projeleri üretebiliriz babında e, gerekli istişareler yaptık. Bu istişareleri direkt vatandaşlarımızla yaptık. Bu e, istişareler neticesinde hakikaten çok güzel projeler ortaya koyduk. Şöyle bir fotoğraf çektik açıkçası. Hakikaten Suruç belediyecilik, temel belediyecilik babında e, maalesef o temel belediye hizmetlerini almamış bir ilçe idi. E şöyle somutlaştırırsak şu şekilde ifade edeyim. E, sadece 8 tane park vardı. Bakın 8 tane park vardı. E, yani belki 25-30 yıllık süreçte sadece 8 park yapılırken biz son 2,5 yıl içerisinde 23 park daha yaptık. Bakın çok Kaç önemli. katı, yani e, yaklaşık 400 e, e, yüzdelik vurursa %400 oranında bir artış olduğunu göreceksiniz. Yine temel belediyecilik hizmetleri babında altyapı, üst yapı, parklar, bahçeler, e, gençlere verdiğimiz e, destekler. Mesela şunu hemen antiparantez ifade edeyim. E, Suruç Çim Hokey takımımız a, Türkiye şampiyonu oldu. Maşallah. Yani gençlerde. Bakın çok önemli. Belki kimse bilmez ama Sportif faaliyetler Tabii, de var o zaman. Tabii diyelim. spor gençlerimizin her zaman yanında olduk. Ee, ve bu başarılarından dolayı Gençlik Spor Bakanlığımızın desteğiyle şimdi şu anda çim hokey sahası yapıyoruz. 500 kişilik uluslararası maçların da oynanacağı. Ee, burada bir ince e, nokta var. Şimdi futbolda e, Suruç'ta uluslararası maçların oynanması futbol açısından mümkün değil tabii şu anda. Ama inşallah Allah nasip olursa yapacağımız uluslararası çim hokey sahası ile birlikte uluslararası maçlar Suruç'ta oynanacak. Yani, biz bundan sonra Suruç'un ismini daha çok sportif faaliyetlerle Tabii, duyacağız. Hokeyle mesela çim hokey kimse bilmez yani Kimse bilmez, evet. ama inşallah yani daha da önemlisi dediğim gibi Almanya'dan işte İsviçre'den işte Belçika'dan belki de takımlar gelecek Suruç'ta maç oynayacak, yapacak çim hokey oyunu oynayacaklar. Bu ve benzeri tabii e, yine aynı şekilde tarıma desteklerimiz e, sera desteklerimiz devam etti belediye olarak e, gerek diğer kurumlar olarak devam etti. E, yine e, sosyal yardımlar olarak e, hoş geldin bebek projelerimiz. insanlarımıza birebir dokunuşlarımız gibi ve benzeri bir bütün hizmet anlayışı noktasında çalışmalar devam etti. Yine temel belediyelik hizmetleri noktasında e, çatı giydirmeleri e, benzeri çalışmalarımız, e, cephe giydirme çalışmalarımız, ışıklandırmalar, aydınlatmalar. Bakın şu bulunduğumuz meydan Suruç için bir efsaneydi. Bir yani şurada bir atıl bir lojman vardı. Biz bu belediye olarak yıktık. Bu meydan parkını ortaya çıkardık. Yani bu bile Suruç için ilk yaptığımız zaman bu park şu anda canlı yayını, yayının Yapıldığı yer. yapıldığı yer Suruç için efsane bir hizmetti. E, hatta şimdi arkanızda olan Suruç yazısı bile ilk yaptığımız zaman insanlardaki tepki, o olumlu tepki has safhadaydı. Hani demek istediğim temel belediyecilik hizmetleri noktasında Suruç e, maalesef mahrum bırakılmış ama devletimizin verdiği bu yetkiyle birlikte biz Suruç'ta e, başta Sayın Cumhurbaşkanımızın da desteğiyle çok güzel şeyler yaptık. Yapmaya devam ede- edeceğiz. Bir bütün hizmet anlayışıyla altyapı, üst yapı, park, bahçe, gençler, kadınlarımız yine kadınlarımıza destek veriyoruz. Ee, Suruç Belediyesi bünyesinde Suruç Girişimcilik ve Tasarım e, Merkezimiz var. Orada kadınlarımız üretiyor. Mobilya üretimi var, e, tasarımlar var. Orada çalışan bir tasarım mühendisimiz var mesela Suruç Belediyesi bünyesinde. Bildiğiniz elbise tasarımı gerçekleştiriyorlar. Yine mob- mobilya üretimimiz var gibi ve benzeri birçok e, projeleri yerine getirdik. Yine e, uzatıyorum kusura bakmayın Yok estağfurullah buyurun. e, halk ekmek e, tarzında bir e, şu anda çalışmamız var. Tabii bunları yaparken gerek hibelerle gerek yaptığımız e, tasarruf demeyeyim de israfları önlemek suretiyle e, yaptığımız projelerle birlikte, yatırımlarla birlikte hakikaten Suruc'un Bölüyorum çehresi ama- değişti. Şunu merak ediyorum. Normalde Türkiye genelinde bu böyleydi. Kayyum denilince parantez içinde bahsediyorum. Bir Tabii. olumsuz bir algı Maalesef. vardı. Bu sizi ne kadar zorladı ya da e, ilk geldiğinizde, ilk başladığınızda size yapılan e, şeyler daha çalışmalarınızı ne kadar etkiledi bunu merak Şöyle ediyorum. ifade edeyim. Yani tabii kayyum kelimesi bir ağır kelime Yani gibi kelime geliyor. olarak evet. Yani aslında hani kayyum, e, biz belediye başkan vekili olarak zaten hani görevlendirildik. Tabii süreç içerisinde vatandaşlarımız hep e, iletişim halinde oldu. Kanallarımıza çıktı. Sadece sokakta gezmek, e, alanda gezmek e, yetmedi. Evet. E, bir de yani günün şartlarına göre iletişim kanallarımız dediğimiz hani sosyal medya kanallarımız her zaman açıktı. Birebir vatandaşlarımıza bu e, sorunlarına cevap verme durumuna girdik. E, Arkadaşlarımız sağ olsun aynı şekilde e, vatandaşın e, sorununu aldı, projeye dönüştürdü. Şunu söylemek istiyorum. Bakın herkesin herkesten öğreneceği bir şey var. Ben sokakta gezerken bir tane bir vatandaşımdan bir şey öğrenebilirim. Bir çalışan arkadaşımdan bir şey öğrenebilirim. Bir memur arkadaşımdan bir şey öğrene- öğrenebilirim. Ben 3 yıldır buradayım açıkçası. Ben Suruçlu hemşehrilerimden çok güzel şeyler öğrendim. Onların söylediklerine e, sorunları ve projelerini biz proje haline getirdik. Kendi projelerimiz neydi? Halkın isteklerini Tabii. projeye Ne dönüştürdünüz istiyorsa o zaman. yani işte şöyle demedik. Ya bu e, işte okuma yazma bilmiyor efendim bu bunun dediği önemli değil değil. Herkes önemli bizim için. Herkesin e, bir nenemizin dediği de önemli, bir dedemizin dediği de önemli. Bir 5-6 yaşındaki çocuğun dediği de önemli. Bütün bu e, şeyleri bilgileri aldıktan sonra projeleri geliştirdik. Tabii bu süreç içinde bu bağlantıyı sağladığımız için çok zorlamadık. Ama e, dediğiniz gibi maalesef e, kayyum e, bir, birileri tarafından özellikle e, olumsuz bapta değerlendiriliyor ama e, çok şükür şu anda biz Suruç Belediyesi olarak gayet şeffaf, e, vatandaşlarımızı içli dışlıyız, yatırımlarımızı yapıyoruz, halkla iç içeyiz. E, bütün kanallarımız açık yani sadece dediğim gibi Yani sokak- siz o zaman halk odaklı projeler Halk- tabii halk, yapıyorsunuz diyelim. halk ne istiyorsa en doğru şeyi de halk bilir zaten. Evet, Yani kendiniz bilemezsiniz. Doğrudur. Çok teşekkürler. Zaten halkın yanında Evet. olduğunuz, her alanda, sahada olduğunuz çalışmalarınızdan belli. Ee, Suruç halkı da sizi öyle bağrına basmış, seviyor. Aldığımız tepkiler o Evet, yönde sağ diyelim. olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ Çok olun. sağ olun. Sağ olun. Ben Murat Bey'e döneceğim. Murat Yahlizade, Müdüre Çandiniye Magot. Hinek kam binerin Çandiniya li Suruce çiye majgayni hinara gelo tiştekî dî li vir tune ye. Minek bahsa wê bikin em ê ji Murat Bek bipirsin. Ee, Murat Bek ji xeynî hinara Çandiniya Pirsûsê Surucê bi çi awayî dewam dike û xebatê çawa dikin? Na heta bîst deh sala berê li Sûrûcê zaten avê jêr gîç û qediya bû. Belê. Ku av qediya şin va li vê derê tiştek bi avê nedibû, av tune bû dê. Li vê derê ce dibû, ji wî bîtir jî tiştek dorxin nedibû. Av tune bû dê. Belê. Avê jêr gî qediya. Avê barana jî zaten tiştek nema. 2012 de ku li vê derê av hase gap em bêjin gap projesi ku hate vê derê gîder degiş bû. Mesela 20 sala berê, deh sala berê Sûricê ku tu diketekî havînê em bêjin gîder işk bû, toz bû. Keskayî tiştek tune bû. Ku av hat şinva hindik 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 va dera niha ku tu li Eyntab da dikevêkî, ku tu bajêr da dikevêkî îşî Sirûcê gî kesk bû. Belê. Erê. Pekî kesk bû çi hate çandin? Peme hate çandin. Bambû li wir me xuya dikir, rast e. Erê peme hate şandin. Niha li vê derê 150 hezar, 200 hezar donim pemi tê çandine. Belê. Gelirê pemî Tirkiyê hema hema sedî heftê xwe, şêstî xwe ji Riha da rê, pirekî xwe jî Sûrûcê da rê. Hîdo ku wexta av ji vir çû şiva milet vir terikand. Çû derva ku Cihê ku bişuxile. av heye jiyan baştir dibe ji ber wê. Çû bajar ra gî. Çû Îstenbol, çû Îzmirê, çû Eyntab. Sûrûc nifûsê xwe jî kêm bû, qediya. Ku av hat şinva, ew gundê hane boş bûyî. Gundê hane terikandî. Ê hane li îş digeriyan, gî li vê derê niha li gunda berê pênc xane ku şeş xane hebûn, niha li gunda 20 xane, si xane, çel xane çêbû. Ew hane li îş digerin, îşsiz jî semedî avê gî bûne xudan ew îş. Va jî tebî Tarım Bakanlığı hikûmatê li vir pir çabe serf kir, li vir pir şixulî. Çi îcab kir gî li vêrê kir. Anha li Sûricê me pemi dibe, garis dibe, ce dibe, nîs dibe. Mesela em bêjin em navî wî Tirkî bên badem dibe. Badem jî li vê derê heye. Beyv jî hene. Tabi tabi li vê derê hem jî çito çêbû em hema di ciyakî de bêjim. Niha li hêlê jor me em bên hêlê xerbî nêzke hezar, 2000, 3000 donim badem hatî çandine. Bademî me jî îhanî qalikî xwe yî ew. Qalikî xwe yî zeîf pê digirî dişkê. Bi xwe dişkê bi xwe ji ortê îçî xwe derdikeve. Bi ku ew çêbû şinva teqedaqê niha gundî me yî jêrin fabrîqek çêbû. Fabrîqaya Behîva ye. Tabii fabrîqek çêbû Sûricê vatandaş bi hîbê çêkir. Sedî pênce şêst bi hîbê çêkir. Niha bademê ji vir tê li dikeve qutuya dikeve poşê de Dişênin bajarên din. Li Tirkiyê bela dibe. Belê. Em wekî di tiştekî dibêjin mesela li vê derê ku berê pemi tune bû çirçir fabrîqesi tekstîl tune bû. Ku pemi hat kete vê derê hîdo esnafî vir jî rehet kir. Rast e. Esnafî vir. İstihdam jî zêde bû ne wisa? Dema fabrîqa çêbûn îstihdam jî zêde bû. Tabii tê de çi dişuxuline. Na mesela însanî vê derê av tune bû, îş tune bû. Diçû em bêjin xerbî, diçû derva. Ku av hat şin ve îstihdam bi xwe çêbû. Her malekê de pênc şeş meri deh donim erdî xwe pemi digirê, îcar dike, kira dike, bi wî jî aîleyê xwe gêçimê wî gî dike. Zarokê xwe dizewicîne, sunet dike, cila ji wan re dikire, xaniye dikire. Hele hele niha fiyetê pêmî jî pir şeba bû, pir rind bû. Hikûmat jî pir destekê didê ki Tarım Bakanlığı pir ser disekine. Belê, belê. Ana bi avê va dere bû êdî bû bayramlix, bû şenlik. Ser va Mesela niha binê em li vêrê nar fest çêdikine ne werge? Belê rast e. Heft sala berê hikûmatê bakanlixê Tarım Bakanlığı hîbe da. Va narane va hinarane gihiştibûn. He, bi saya xebata. Ez kê werme wê derê. Belê, Ez kê kerem werme kir. wê derê. Va henarana gî eşk bû. Me qap, qapama meyve baxçesi me çêkirin li Sirûcê. Belê. Me destek day. Wê çaxê donimê wî em bi perê berê bêjin 250 mîlyon me destek dida kê perakî pirrî mezin bû. Rast e. Milet baxçeyê xwe lê xudilixî kir, mezin kir. Û niha binêre emegê Tarım Bakanlığı, ilçe tarımê binê niha me nar festîval çêkir. Belê. Yanê gî bi temelê Berhemê wê derketin êdî. Erê, gî bi Belê. temel çêdibe. Ku temelê vî tune bîya çê nedibû. Qeymeqamê me jî tiştî wan gişkî hez dike. Aktîvîte olarak jî hez dike Belê, yanî. ji xwe û bi xwe jî ciwan e Ne diyar e. ne gore olarak esas hez dike. Aktîvîte Rast e. olarak jî hez dike. Şixul hez dike. Îro em pir koordîneli bi şebab jî dişixulin. Yanî ku çi sorin dibe em hem bi hev re rû dinin çê dikin diqedînin. Mesela en son me sera çêkir belediyê qeymeqam got çêkin. Qeymeqamlixê belediyê sera çêkir li vê derê. Milet hanî ji wî îsot xwar, fireng xwar. Yanî êdî çandinî li vir geştir dibe ne wisa? Li vê derê çandinî me niha li vê derê du ew dibin ser hev. Mesela Tu niha dihelim zêd diçînî radikî. Belê. Zêd ku çito radikî şeş meha pênc meha şinva tîdo tînî gêris diçîne. Dibê du irin, dibê du gelir. Heta tu sisiya jî zorlemîş dikî. Rast e. Vay ku tu dikî tevî Bakanlık hîdo mesela sevî hîba didê, pera didê, desteklemeyê dibê. Dixwazî ez wî jî bêjim têkevim paşê. Em paşê wê bipirsin mamoste ji we gelek spas dikim mala we ava. Ez ê berê xwe bidime Midûrê Giştî yê Navenda Perwerdeya Navenda Gel em bêjim. Ez dixwazim ji we jî bipirsim hûn çi berhema ji we ya hinara çêdikin? Îro em ê behsa hinara bikin, em behsa hinarê Pirsûsê dikin. Hûn çi berhema jê çêdikin? Hûn bi çi awayî wan em bêjin dihilberînin? Ez dixwazim hinek ji we hêvî bikim. Em henda re tema ku di ewa wextê xwe tê, wextê xwe jî niha yê. Belê. Em wîna palê wîna dikin. Me palê wîna tûp dikin sinda em wê palê de hebê wîna jê derdixînin. Em dikin dimsê şirîn em dibêjin. Belê. Dimsê henda. Em jê çê dikin, dimsê hendarê jê çê dikin û dûre jî em hinek jî heba işk dikin. Zivistanê wana dikin nav şîva. Belê. Henarê işk. Yani wek hûn dikin nav zelateya wan, xwarina. Dikin nav xwarina, dikin nav tirşikê, nav tirş em bê tirşikê holuka ew ê me pir in. Xwarinê navdar ê herêmî. Ew ê me jî mezin e yanî Sirûc dîroka wîna pir mezin e. Û eva xwe jî gastronomî xwe jî mezin e. Belê. Ew jî mezin e, ew jî pir e. Em henara jî di de ne ku tenê henara hebê wîna em dixwin. Em dimsê wîna çêdikin, işkayê wîna çêdikin, em qalkê wîna dîsa çe nakin. Min wan jî naavêjin. Naavêjin. Em wî jî di ewa de pîrekê me Ku cawa, çeka, cila çêdikin, wana boyax olarak qulanmiş dikin, boyaxê wîna dikin. Berê tevî na kêm bûne, meşkê mey dew hebûn. Mast em ji mêst rûn distînin, em rûn distînin, dewê wîna distînin. Ew meşkana bi qalkê henara çêdibe. Qalkê henara eşk. Hûn wê jî êdî bi kar tînin û naavêjin. Hûn her tiştê bi kar tînin. Qalkê henara Û qalkê nara henara jî em dîsa eşk dikin, hûr dikin, bînê ar dikin. Zivistanê dixin nav avê em şerbet û vexwarin olarak didin mîvanê xwe. Tebî niha tu zanî qola û ew falan gî derketin, meşrubatê derketin, yê kîmyasal derketine ama ê me kevin neva bûn. Avê henara bûn, mîvana avê henara me dida yekê, me şerbetê henara dida yekê. Û bina ew ê me gostê mamostê me gotî henar ji me'dê re pir rind e. Rast e. Ji me'dê re rind e sebeb wîna henar di xwarina me de di vexwarina me de di xwarina me de vexwarina me de bî de bi şev bi paşîvê de paşîvê de mîvanê xwe re em henara ew dikin û dîroka henara jî zaten Sê 4000 sal diyî. Belê rast e. Ta ev e wîna kevn e. Henarê me jî ne ku henarê li Tirkiyê gî derê henar heyî. Lê hinarê we cuda ne ez barim taybetmendiyê we. Ê me ji mer Em ê wan tenê re. bipirsin ji we. Em hinek muzîkekê guhdarî bikin. Bila hinek şaredarê me jî aciz nebe em bêjin. Bir müzik dinleyelim diyorum. Muzîkek xweş em ji we guhdarî bikin. Wele hûn jî mamoste ne ez dizanim. Hûn careke dî em bêjin bi xêr hatin. Hûn ji vir in gelo? Hûn ji Pirsûsê ne? Em ji gelê Pirsûsê ne. Ê baş e ser çava wê demê. Ê kerem bikin ka em ji we jî guhdar bikin. Ez gulum gula geliyan were ley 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 Deşt û zozan dikeryan were ley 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 Ez aşqê te bûm xayin xayin were ley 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 were ley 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 bêbextê ley Ez aşqê te bûm xayin xayin were ley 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 Were lê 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 bêbextê Ez aşqê te bûm zalim zalim Were lê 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 Were lê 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 bêbextê Ez mala xwe ji vir bar kim were lê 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 Bar bikim te ji bîr nakim were lê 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 Ser te rehet kesî nakim were lê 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 were lê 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 bêbextê lê Ser te rehet kesî nakim were lê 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 were lê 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 bêbextê. Gelek spas mala ava. İzninizle ben bir başka ürünleriniz de var sizin onlara bakacağım. Bir şeyler de söylemem lazım ama söyleyeyim isterseniz. Buyurun söyleyin ben öyle gideyim. Tamam, bir hızlı bir çiğ şekilde. köftenizi gösterelim, Tabii. bir narlarımızdan Ee, bahsedelim. Özellikle biz belediye olarak hani dedim ya katma değer meselesi. Şu anda belediyemizin ürettiği e, nar ekşisi yani bir Evet. katma değer. Yine aynı şekilde nar kolonyamız, çiçeği kolonyamız var. Daha da önemlisi şöyle siz de oradan bakabilirsiniz. Aynen. Bir, biz burada bölgede bir ilki gerçekleştirdik. Lavanta dikimini gerçekleştirdik. Narın dışında bir de lavanta, Lavanta kolonyamız var. gerçekleştirdik. Evet, lavanta kolonyamız var. 80 dönümlük lavanta bahçemiz, lavanta tarlamız var. Yani el cümle Suruç narıyla, atıyla bir de lavantasıyla. Evet atlarını İnşallah. unutmayalım. Arap Aa, atı. At da önemli. Onu Evet, kaçırmayalım. güzellik yarışması varmış bugün. Takip Evet, inşallah edeceğiz. onu takip ederseniz e, biliyorsunuz Suruç e, Arap at e, yetiştiriciliğinde bölgenin e, bir numarası. Bir numaralı Hatta yeri, ülkenin evet. Bir numarası diyebiliriz. E, Birçok e, yılda yüzlerce at yetiştirilir, hipodromlara gönderilir. Bu da Suruç'un e, ekonomik bir değeri olarak söylenebilir. Evet, çok teşekkür ederim. ederim. Ben bir döneyim. Hamam Tabii. arkadaşlar ne yapmış bir bakayım. Onlardan bir alalım sizin çiğ köftenizi. Tabii değişik. Hûn bi xêr hatin. Hûn çawa ne? Ka navê te çi ye? Ez navê te. Tu bi xêr hatî. Tu niha hinara çawa dikê? Hûn xebatê çawa li ser hinara dikin? Mesela hinara wanî em di ciya dikin wanî. Belê. Ewan di ciya dikin. Hûn vana paqij dikin paşê hûn pê em bijin ava wê çê dikin hûn şerbeta wê çê dikin. Ez wanî derdixim. Ewanî pê kêvçê. Wanî derdixim. Hebê wê derdixim wanî. Belê. A dû re ez kêm avê wê derxim. Paşê hûn ê vana merheleyek çawa bikin? Avê wê vir de derxim. Belê. Me wanî heb kir şûn de. Hebê wê tek tek wanî derxin. A wanî. Hunarê Surucê ez barim rengê wa jê dîn cudatir in ne wisa? Gewr dibe, sor dibe, deyş dibe yanî hunarê min. Ez dixwazim piçikek wisa nîşan bidim. Ez ê bi destê xwe bikim. Lê binêrin ê Surucê hinek spî ne li gor êdî gewr in em bêjin. Hinek sor in. Ê cihên din hinek sor in. Ji xwe hinek tevlî hev bûne êdî em bêjin. Lê tama wa em bêjin şerbeta wa ji her tiştî xweştir e. Erê tabî tabî ki. Kam herin ecîna me jî amade ye. Ez ê herim ji wan jî bipirsim. Avê wê jî derxim ji we re. Tamam. Ka ji me re avê wê derxin paşê em herin hûn vê avê li ber ecînê didin. Awanî mesela bere vir didin. Belê. Dû re wanî avê wê derdixin. Ha. Ev heme hûn bi desta dikin ne wisa merhele merhele. Mesela robotê jî dibe ama desta wanî. Sîsikê wê dikevine ne wisa. Tabii yani. Wanî jî dibe, robotê jî dibe. Dikin îçî çiwalê pê lê dikin mesela. Îçî çiwêl de pê lê dikin pê niga. Tabii bi em bêjin şekalên paqij ne wisa. Tabii. Carna her te dît di internetê de dibêjin gelo ev paqij in ne paqij in. Paqij sebê hinara dikirin mal datîne hêlekê. Ew tenê ji bo hinara tê kirîn ne wisa. Belê. Dûra papê wê mesela em bê blenderê papê wê jî dûra sizmiş dikin tekrar. Papê wê jî şer nakin. Belê. Dema hûn pêlê dikin piştî wê na hûn çawa dikin? Em pêlê dikin işte avê wê derdixin. Hûn nakelînin yanî? Dikelînin. Ha hûn dikelînin. Merheleyê wê hene yanî? Erê erê dikelînin. Avê wê derxistin şûnda em îcar dikelînin. Belê. Mesela wanî binê av derdikeve. Ez barim hinek derket ne wisa? Erê binê. He heke derket em dikarin bikine qedehê de bes e hûn xwest. Tamam. Em birkin acaba. Bikine qedehê de. Awanî. Wele rengê wê gelek delal e. Em wisa nîşan bidin. Binêrin. Sipas mala we ava. Ez wisa binê em paqij kirin. Binêrin rengê wê pir delal derket. Wele ez Tama wê jî xweş e. Piştî weşanê em ê bixwin. Kesê ku nêzî vir in, nêzî Surucê ne, bila werin ji vê tamê nemînin. Surucê île tamê henarê me binêrin yanî. Sê roja berdewam dike. Pişman jî nabin. Poşman nabin. Tama wê çawa ye? Em bijin tirş e, şêrîn e. Değiş dibe yanî. Tirş jî dibe, şîrîn jî dibe. Yani tu kanî binêrî tirş e. Ez tam bikim, pir israr kirin. Êdî biborin serê sibê ez ê hinek tam bikim. Henarê tirî jî genelde tirş e. Xweş e. Piçek tirş e, wisa em bêjin tama hinek tirş e lê baş e xweş e em bêjin. Ez piştî weşanê berdewam dikim wele bibêna. Ka serim ecîna Rihayê em ji xwe pir bi navdar em dizanin. Lê gelo hecî em bêjin ecîna Surucê cudabûna wê çi ye? Ez ê na jî ji van her du xwişka bipirsim. Merheba ji we re, hûn bi xêr hatin. Navê te çi ye? Navê min Meral Özkan e. Tu bi xêr hatî, tu çi karî dikê, tu jî diçî navenda gel? Tu jî bi xêr hatî. Ez terzim e. Mielimê dûrnê me vê derê halka eğitimê de. Ê baş e gelek baş e. Erê ev xanimê me zariya mezin dikim. Sê zariyê me hene. Mamosteya dirûnê ne ne wisa? Erê mamosteya dirûnê. Xweşikî heremê hûn çê dikin. Erê erê. Baş Erê ho dikin. Him xwe çê dikin him hevalê bînê xwe ho dikin. Ê baş e. Xwendekarê we hene? Erê xwendekarê me jî hene Durxê. Ev xanimin e jî. Ji malzarê jî mezin dikin. Xwedî dikin xwendin didin. Pir baş çêkiriye. Ka em bêjin we ev çawa çêkir? Merheleyê vê çi ne? Cudahiya vê ji ecînê dî çi ye? Çîgê me çeşîtê xwe yê pir in. Em jê dên çîg. Çîgî goşt e, çîgî nîsk e, çîgî germ e. Çeşîtê çîgê me yê pir in. Vaya niha çîgî zeytê ye. Belê. Sadece me zeyt kiriye. Va ê yaxlî ye jêr dibin ê çîgî zeytê ye. Ê bê goşt e ne wisa? Erê bê goşt e vaya. Ama çeşîtê çîgê me yê sûr jê pir in. Belê. Vayê me got em ji we re îkram bikin vî çîkî xwe. Em gelek spas dikin wela gelek delal der xuya dike îşallah em ê bixwin tama wê. Hûn bi xêr hatin navê we çi ye hûn çi dikin? Ben Dursun Taşkın. Serçava. Halk eğitimde giyim öğretmeni olarak görev almaktayım. Bugün de köfte yapmak için, yardım etmek için buradayız. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Gelek spas. Peki tûjbûna wê çawa ye? Rihayê ji tûjê gelek hez dikin. Erê, Rihayê sadece şîvê xwe kî tûjayî ne. Taştê jî tûjayê Em dixwin. dibêjin tûje hûn dibêjin şêrîn e wisa xuya dike. Erê, erê. Em ney tûj besa nikarin bixwin. Şîraniyê bixwin em ser de mecbûr tûjayê bixwin ku rihet yanî xweş bibe dê tehmê dê me. Bê tûjayê nabe. Wê niha çiqas tûj kiriye de em bixwin îşala. Na na yanî hûn Ez newêrim bixwim niha bila bisekin. Îşala hûn kanin bixwin Piştî ne weşanê wixas em bixwin. metirsin. Ez ê piştî weşanê bixwim. Yan jî heke nizanim mêvanê me paşê daxwaz kirin em ê bidin wan. Gelek spas dikim ji we re. Em ê dîsa bi we re berdewam bikin. Destê we sax bê. Gelek gelek baş bû. Xwedê ji te razî be sax bê. Qewet be ji we re ez bêjim. Wela ez niha naxwim bila bimîne. Ez newêrim ez dibim pir tije ji ber wê. Gelek spas dikim. Qewet be ji we re mala we ava. Ez spas dikim. Belê. Belê. Bi rastî hinarê Pirsûsê ji ber ku em bêjin bi nav û deng e helbet Narfêste bê ava hinara nabê. Lê me got em hinek jî behsa ecîna wê bikin. Ecîna Rihayê jî wek hûn dizanin bi nav û deng e. Ji ber vê yekê jî me xwest em wê jî nîşan bidin. Xanimê Rihayê û Pirsûsê bi taybetî pir jê hatîne hem van kara dikin hem jî li navenda gel mamostetiyê dikin. Gotin em mamosteyê cilan e, ew ê ji me defîleyê jî li vê derê hebe. Kam binêrin di nav festê de ji xeynî van tiştê ku hatine kirin kîjan em bêjin çalekî wê werin kirin. Dîsa ez ê ji Kenan Bey bipirsim. Kenan Bey, şimdi daha iki günümüz var Narfest için. Bunun dışında hangi etkinlikler olacak onu soralım. Narfest'te dün malum siz de şahit oldunuz. Yani Suruç'ta bir tarihi an yaşadı. Evet. Yaklaşık 35 bin vatandaşımız Barış Baba'nın konserini izledi. Gayet güvenli bir şekilde, huzurlu bir şekilde izledi. Bugün yine şeylerimiz var, faaliyetlerimiz var inşallah. At güzellik yarışması gibi benzeri yarışmalarımız var. Ya dolu dolu geçecek. Yarın da var. Bugün Mehmet Erdem sanatçımız sahneye alacak. Yarın Atiye sanatçımız sahne alacak. Yani iki gün dolu dolu biz Nar Festivali'ni inşallah yaşayacağız. En büyük nar yarışması yapılacak. O da hani zaten şeyimiz Ana temamız ana nar. tem- objemiz budur. O yaş- yaşayacağız. Defilelerimiz olacak. Hani buraya yöresel elbiselerin sergilendiği bir defile gerçekleştireceğiz. En güzel at inşallah yarışması yapılacak gibi güzel çok fa- güzel faaliyetler yapılacak. Yani yine ifade edeyim hakikaten Suruç'ta Arap atı çok önemli. Bu bölgenin, ülkenin en önemli değerlerinden birisi Suruç Arap atı. Evet şu an zaten canlı olarak arkadaşlarımız gösteriyor. Evet. Bütün e, festival, Festival alanı alanında, neler evet, yapılıyor. Biz daha erken olduğu için e, biraz kalabalık az gibi görünüyor ama dün burada müthiş bir kalabalık Evet, evet. vardı. Bizim e, emniyetten aldığımız bilgilere göre 35 bin. Bakın bu Suruç tarihinde ilktir. Yani bu bütün arkadaşlara sordum. Burada görev yapan bütün arkadaşlara sordum. 35 bin kişi. E, şunu ifade edeyim bakın Suruç deyince maalesef işte olumsuz algı var ya işte toplanılmaz, şu olur, bu olur vesaire. E, Suruç'ta e, dün bir patlama oldu. Onun adı nar patlamasıydı. Evet. Onu ifade Gerçekten edeyim. dün He, bir nar patlaması oldu. vardı burada. Nar Gördük patlaması, hep beraber. Narı patlattık ve insanlarımız huzurlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde konseri dinlediler ve sanatçımız Manuş Baba bile hani o e, çok mutlu olduğu için şarkılarını durmadan uzattı, uzattı birkaç sefer aynı O da şarkıları çok heyecanlıydı. çok heyecanlandı. E, yani belki de Urfa genelinde bir ilçede, e, Suruç gibi bir ilçede bu denli kalabalığın olması Suruç'un ne kadar bu tür şeylere e, bu tür şeylere ihtiyacının olduğunu ortaya koydu. Biz bu tür festivalleri, bu tür etkinlikleri arttıracağız. Şu anda Suruç huzurun, barışın e, merkezi diyebiliriz. Çünkü Embera Meran Yiğitler Diyarı denilen bir ilçemiz. Ama işte geçmişte e, konuşmamın başında da ifade etmiştim. E, algılarla e, yönetilen, hep olumsuz algılarla yönetilen, e, işte arama motoruna girdiğiniz zaman kan, gözyaşı, terör anılan bir ilçemiz e, idi. Allah, hamdolsun ki şu anda e, en güzel ilçelerden birisi. Devlet yatırımlarını yapıyor. Özellikle müdür beyler de ifade ettiler. Suyun Suruç'a gelmesiyle birlikte bu bereketli topraklar hakikaten canlandı. canlandı. E, iki ürün yine aynı şekilde vatandaşımız e, hasat ediyor. Tarım ekonomileri arttı. Sosyal etkinlikler arttı. İnsanların hakikaten ekonomileri Suruç'ta ben arttığına inanıyorum. Tabii bu birinci şey tarımdır. Biz de gerek belediye gerek kaymakamlık olarak tarıma desteğimiz devam edecek. Vatandaşlarımıza desteğimiz devam edecek inşallah. Şunu belirtmek istiyorum. Dün konserde beraberdik. E, Manuş Baba Kürtçe şarkı söyledi. Evet. Bu da çok güzeldi ve halk tarafından çok güzel Tabii, bir tabii, şekilde tabii, karşılandı. Evet. Kendisine de buradan tekrar teşekkür ederiz. E, çünkü gerçekten insanlar artık oldukları yerin dilini, diliyle duymak istiyorlar. Bu da Evet. yine sizin çabalarınızla, sizin Kesinlikle, çalışmalarınızla kesinlikle. Evet, ortaya dediğiniz gibi çıktı. Manuş Baba güzel Kürtçe şarkılar da söyledi. Evet. Ee, o da güzel bir şey oldu, e, görüntü oldu. Farklı bir etkinlik Yine olmuş e, oldu. şeyimizde inşallah bugün ve yarın e, yöresel yani yöre çapında olan Kürt, Kürtçe söyleyen sanatçılarımız da sahne alacak. Yani Kürdü, Türkü zaten hiç fark etmez. Hepsi bi- bizimdir. Tabii. Ama e, yöresel manada da bu şekilde Kürtçe şarkıların da söylenmesi bizi fevkalade mutlu ediyor. Çünkü ben de bu yörenin insanıyım. Ben de çok mutlu oluyorum. Evet. Yani e, Suruç hakikaten e, huzurun başkenti diyebilirim. Bütün, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. E, tarımıyla anılacak, pamuğuyla anılacak, festivalleriyle anılacak, güzel şeyler anılacak. Ve Suruç'ta son 3 yılda inşallah bu yaptığımız, devletimizin bize verdiği bu destekle e, biz Suruç'ta güzel şeyler yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz. Evet, faaliyetleriniz devam ediyor, projeleriniz Evet. devam ediyor. Tamam, tekrar onları sizden dinleyeceğiz. İnşallah. Ben yine Murat Yahlizade Bey'e dönmek is- istiyorum. Kambiner'in e, gelo çandiniye de pırsuz niha de Türkiye'de cekî çawa digire behsa gelek berheman kirin lê ji xeynî wê e, ez dixwazim bêjim bi TDK'yê re xebateke we hevpar dikin yan jî e, bi İYİ Partiyê re ev destek e, dide e, ç- ê ku çandiniyê dikin xebatê wê çawa, projeyê wê çawa hene? Niha li vê derê ku ziraetê dikin, çandinî dikin bi destegê Bakanlixê, Tarım Bakanlixê va îşa dimeşê. Bakanlix dinêre li Tirkiyê kîjan ürüna lazim e, kîjan stratejîk e, êdî diya jî li kêrê çi dibe? Em bêjin dibe hewza bazlı dibe. Yani ku li mesela li vê derê destegê nade fındıqê. Li Karadenizê didekê. Fındık Her cek em berhema wê cuda ye. Karadenizê. Em bên pemi, garis, nîsk ê vê derê destegê ê zêde didê vê derê. Ku vana jî dikê em bên mazotê destegê didekê, gubre destegê didekê, toxumê jî destegê didekê. Ha çiftçi çi dike vî îşî hîn rehet dike. Deyndar nabe, hîn rehet dike. Hîdo ku wextê ürünê xwe radike jî wekî de hîdo dide ürünê jî destegê. Em bêjin donimê çi didekê pênce katî, sed katî, dist katî, meseleyê pêmê 1100 katî dide. Yani ne hindik pere. Rast e. Bi van ku wextê hîn vî dikê hîdo tînê sevî avdanê em dibên suleme. Sevî avdanê jî Tarım Bakanlığı destegê didê çiftçiya. Destegê di sê quruma da didekê. Mesela teqada da didekê. Kırsal Kalkınma Şube Müdürlüğü da didekê. Yani özel birim çêkirine. Sevî vî işî, sevî çiftçi hîn rahat bike. Bêtir Hîn berheman çiftçiliği derxin. xwe rind bike de. Mesela ê çi didekê teqada berê motor, traktor dida. Ê gubre bela dike dide. Ê kulvetor dide. Ê mîbzerê dide. Belê. Heta di sê sala berê ê pir hîbe standî Suruç bû. Hmm. Di çandiniyê de ne? Erê. Belê. Hîba cî xwe dî. Mesela vê dawî hanî bîçer jî da. Bîçerê pême ê gênim hîbe. Sedî heftê, sedî pênce. Em bêjin ku sed kat e, şêst katî hikûmet dide. Hîdo sebe avdanê jî hîbe destek da. Sebî damleme em dibêjin bi damlê. Sebî fîska. Bi dilopan yani em bêjin. Dilopa. Belê. Sebî fîska jî da. Belê Ya fiskê. em dên yağmurleme. Belê. Sebî çi da? Sebî av pir nere. Sertifiyat ew sert. Hem em bêjin av neçe hem jî berhemên bêtir bi Av örne. teserruf. Belê. Teserruf bir avê me heyf nabe. Netîce av jî bînê petrolê ye. Rast e ew jî diqedê. Erê av jî bînê petrolê. Lazim em qîmetê zanibin. Pir zêde qulemîş nekin. Mesela sebe wî hî sal 325 çiftçiya damleme, yağmurleme ê dilopa em bêjin bi perê berê 15 trilyon ket kê Sûrîcê keve. 15 trilyon. Belê. Li Riha nêzîke 950 proje qebûl bû. 325 proje Sûrîcê ketêkê. Yanî Sûrîcê sisiya yek stand. Sisiya yek. Va Tabi İlçe Tarım Müdürlüğü olarak başarî mê mezin e. Yanî ku hîbe çito tê Riha em müdürlük olarak ser disekinin, dişixulin, hîba kaşe vê derê dikin. Em bêjin çiftçişit ki ê perey xwe yê hindik ku em sedî pênce heqî boriya didin êkê se, hîbê didin êkê çiftçi rehet dikê. Çar sala, sê sala ser hev Me mange didan çêl. Belê. Her çîfçiyakî pênc çêl me didanekê. Ê Sûrîcê me salê 15 su su însanî tek va distan. Me dihanî her çîfçiyakî 25 mî me didanekê. Mî em dên qoyîn. Belê rast e em jî dibêjin. Me dida çîfçiya hîrû 25 Mî qoyî ne hindik e ji aylakê re. Binê şîrê wî pere. Goştê wî pere. Pirçekê wî pere. Dişqî wî gubre. Qoçê wî difiroşin qulemîş dikin. Em bên hûrî wî cerrahî midehale de qulemîş dikin emeliyata de. Her tiştî xwe pere. Rast e. Bi vî çi bû? Li Sûrûcê îstîhdam çêbû. Sûrûcê rehetlemîş kir. Bîna berê kes narê derva na her kes rehet li vê derê hîdo berber jî rehet dike. Milet darê berê mehê carê di meha carê diçû porî xwe çêdikir ê na pemi biha bû zad biha bû heftê carê tê. Hîdo ji gunda tên pere hê desteklemê xwe distînin darin ji xwe re cila dikirin. Belê rast e. Darê loqentê nên dixwe. Esnaf jî rehetlemîş dike. Ji wî dê Sûrûc. Aliyê aboriyê ve jî baş dibe ne wisa? Erê, ji wî dê Sûrûcê me bû bereket. Di drone ve pê va dinêrî bînê cinetê tê xanê. Gîderê xwe keskayî xweş e. Win jî zanin keskayî ruhî me re xweş dike. Rast e. Dixtor nixweşa bi keskayî çê dikin, bi dara dibe. Bi xwezayê erê rast e. Dara çê dikin. Hîdo ku av hate vê derê, heywanetî li vir tuneyî jî hat. Degişik heywanet hatin. Masi, em bêjin marti, balaban qûşe em dibêjin. Ê pê ew ewa dixwe, beqa masiya dixwe. Vê derê heywanat jî pir bû. Ê tabî dema ku şînkayî heye ajal jî bala xwe didin wir. Heywanat jî çêbû ama tebî ku va projana, programana ku çêdibin hînek însan kêmayî çêdikin di wir de siqinti çêdibe di çiftçiya de ama qurumê me hene wî jî hema çêdikin. Yanî niha Sûrûcê me li bölgê, li Tirkiyê huzûr, sağlık, barış, kalite, Tirkî em bêjin gelir, gîl jor e. Belê. Sıkıntî nema. Belê. Belê em hinek jî berê xwe bidin Mahmûd Beg. Mahmûd Beg belê Kenan Bey hinek behs kir lê ez dixwazim hinek behsa berhemên ku li Sûrûcê hûn çê dikin hûn behsa wan bikin kîjan berhema hûn çê dikin bêtir kîjan derdikevin pêş. Zata henar me gotî îşê me behsa henare kir. Henar kir. Belê. Hespê Sûrûcê nevî wîna mesela ku ereba tê ne ereba tî Sûrûca tî. Navê wîna tarîxê Wisa ji me re gotin, gotin cinsê wa wisa ye. Ev kê navê wîna biguherin Hespa Sûrîceyî. Belê. Hespa Sûrîceyî. Tu zanî navê pir çista bajarê dor me ji me istandiyî birî. Fistiqa me bê ê Eyntab e, çîgê çîgê me bê a Adiyamanê. Ê Adiyamanê rast e. Erê di hî hî di nav bajarê Riha de jî Mabîna belda de qaza de jî were heyî. Çisê me ji xwe re birine. Hespê me jî birine kirine erebatî. Ew dibêjin çima hûn dizanin ê Semsûrê. Semsûrê difiroşin Rihayî li malê çêdikin. Erê malê çêdikin. Ji ber vê yekê navê wê derneketiye. Em vê hîn bûne. Hespê Tirkiyê gide Sûrîcê de yîne. Na hîpodroma de em bê yarişê qoşê hespa de Sûrîcê de ne. Hesp gîl Sûrîcê ne. Li vê derê hespa Pardon. Hespa ew dikin jê cehniya digirin. Jê cehniya digirin. Hespa mezin dikin. Dişînin Tirkiyê gîderê Tirkiyê. A Sûrîcê yî. Belê. Navê wîna jî bira hespê Sûrîcê bê. Bila ne em bêjin ê ereban bin. Ê tamam navê em diguherînin em çawa bikin. Lavanta. Dîsa Xwedê jê razî be mamoste qeymeqamê me Lewanta anî hat zû li Sûrîcê çêbû. Niha yek hinek çandîne hene çandîniya tebî ev ne îşê min e ev îşê Ustaz Hoca Murat Beyî tê diçînî ku te bêrim jê stan te ew jê stan ew dibê wê derê. Lewanta bû me. Belê, Lewanta salekê de salekê de lewanta me ava wîna jê stan, me şege wîna jê stan, me toxim jê stan, me evê wî rakir û ew jî baş derket. Ê înşallah milet jî jê ho bibe, ê xelqê me jê ho bibe, gelê me jê ho bibin, ê lewanta biçînin. Ê û bide ev ne tenê pemboyê me yî, behcanê me yî, firengê me ne, îsotê me ne, vana gîl cem me çêdibin. Em werin em werin dîrokê dîsa dîrokê dîroka me de xanê me qubê me hebûn. Wala dibêjin ê heranê ne. Te ha dibêjin ew jî ê me ne. Wala ez vînî ez kê ez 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 kê we ew ê pir ew mezin şor biştexilim mezin biştexilim heranê ku di kona de bûn. Bi me de nexeydin em li van deran e. Bira nexeydin erê ku di kona de bûn ku di deve di çêrandin li Sûrîcê qub hebûn. Mezopotamya qum hebûn. Qubeyê me bûn. Ê niha hûn xebatekê dikin ji bo Erê xebatê dikin Xwedê jî razî be dîsa qeymeqamê me quba çêdikir ji me re dest pê kir li mabîna Elîgor li ew ê çê çêkirin da qubê me înşallah dîsa ê wer li me vegerê ê li me vegerê û xelqê me jî welatliyê me jî pir meraq kirin Hero dar niha hîn neqediyeyî, hîn cel be, hîn cel be, hîn heriyî, hîn ew ê milet hero bi seda dar e Ziyaret dikin. Ziyaret dikin, ziyaret dikin. Ne diyorsunuz siz? Atları da Suruç atı yaptı. Evet. Harran'dan onu da aldık. Şimdi bir Şimdi şey ben şöyle demesinler. ifade edeyim. Ee, Biz tabii yani k- k- belediye başkan vekili olarak belediyecilik hizmetleri yapıyoruz ama hocamızın da söylediği üzere e, kümbet evler mesela önemli. Biz belediye olarak şu anda yapıyoruz. Hemen Lavanta Bahçesi'nin hemen yan tarafında oraya da Kültür Vadisi di- diyoruz. Yaklaşık bir bir kilometrelik bir yere böyle kü- kümbet evler, lavanta bahçesi ki şu anda hazır olarak yapıldı. Belki de çekim yapmak istersiniz orada. Ee, bana hocam şey gösterdi, bir fotoğraf gösterdi. Orada hakikaten bilgili belgeli kümbet evlerin Suruç'a ait olduğu ifade ediliyordu. Yani daha sonra yani tabii bu Harran'a Artık karşı tescili alır mısınız bilemiyoruz. ya, alırız inşallah. Bu bunda da şunu ifade edeyim. Yani Suruç girişimci bir yer. Çok girişimci bir yer. Çalışmalar o Ee, yönde Şanlıurfa'nın organize sanayisinin kurulmasında ilk adım atan Suruçlardı. Bu, bu şekilde ifade edildi. E, Kümbet evler Suruç e, ait olmasına rağmen sonra kaybedilmiş maalesef. Pamuk mesela e, Suruç'tan çıkan bir şey. Yani ilk önce Suruçlu çiftçi bunu e, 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 dikimini, ekimini gerçekleştirmiş. Daha sonra diğer Harran'a, diğer taraflara yayılmış. Yani her şey aslında Suruç'tan O zaman gelmiş. şöyle mi desek hani reklam işin özüdür derler ya Suruç yani bir reklamda mı dönem az kalmış? bir dönem şey olmuş. Aslında yani çok geçmişine bakarsak Suruç'un e, çok e, böyle a, dereler aktığı, yemyeşil olan bir ilçeymiş. Daha sonra belli bir süre kuraklık yaşamış ama son e, yıllarda da Atatürk Barajı'ndan suyun e, ovaya verilmesiyle birlikte tekrar eski e, günlerine dönmeye başlamış. Evet. Bu da e, çok önemli bir şeydir. Yani kümbet evler yani hocam a, tabii Suruç atı artık ilan etti. Artık yeni ismi İlan böyle. E, bunlar güzel şeyler. Lavantası, narı e, gibi şeylerle inşallah Suruç bu şekilde devam edecek. Ben çok teşekkür Ez kê ederim. behsa xwe mezin bikim. em hinek müzikek guhdarî kin. Bêjim. Tamam kerem kin. İbrahim peygamber jî ê me yî. O çok önemli. Şimdi Ew jî Sûrîcê yî. İbrahim peygamber Valla heyan ha me nizanî bu heyan. navê kalkê wî na Serûx e. Ji Sûrîcê çûyî. Li Sûrîcê çûyî, çûyî li Riha, Riha Xopan mezin bûyî, bavê xwe çûyî wê derê li cem Nemrûd. Zanî putxana ew e wîna de, mabete wîna de bekçî olarak gorev dikirî ama kalkê xwe ji Sûrîcê çûyî. Yani Yani eslê xwe ji vir in. Em hinek dî li vir bimînin, biraz daha kalırsak biz de Suruçlu yapacak. Hocam yapar. Öyle tahmin ediyorum. E, söylediği hakikaten kümbet evler bir belgeli, bilgili. Yine pamuk aynı şekilde, organize sanayi aynı şekilde. Yani birçok şey hakikaten buradan e, yayılmış diyebiliriz. E, Hazreti İbrahim'in e, babası dedesinin dedesi mi oluyor o Evet, zaman? dedesi. Seruh, Saruş'tan. Aslında Suruç'un eski ismi de Ordi. Onu da anlatmak lazım. E, onu da dedim ki e, Daha zamanımız var. Tamam. Biraz bir O- müzik dinleyelim. Tamam o zaman. Tamam o O zaman. arada bir suyumuzu Olur. içelim. Tekrar e, buna değiniriz. Tamam. Sizden bir müzik alalım. Em ji we guhdarî bikin. Hinek me bora sohbet nekir. Piştî müzîkê zê bora sohbet ava bikin. Kerem bikin. Gir xopana biniske le ciwanê meyro Weswara îske îske le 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 meyro Westiye meyro bablîske tol ciwanê meyro Weswara îske îske le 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 meyro Westiye meyro bablîske tol ciwanê meyro Sira besire le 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 meyro Gırkopana besire le civane meyro Waswara hire hire le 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 meyro Wasiye meyro wazire tor civane meyro Waswara ire ire le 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 meyro Wasiye meyro wazire tor civane meyro Sira biceye le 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 meyro Kirkopane biceye tol civane meyro Waswara heyu heye le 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 meyro Wasiye meyro fileye tol civane meyro Waswara heye heye le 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 meyro Wasiye meyro fileye tol civane meyro Gelek spas me ji bîr nekir lê hinek sohbeta me dirêj û xweş bû ji ber wê me got Alîcan Koyuncu tu mamosteyê çî ji mamosteya we komek ava kiriye me do jî we li vir stran ji me re gotin me guhdarî kir hinek em ji we guhdarî bikin. Em jî mamosteyê stranê ne, müzik öğretmeni dibêjin. Belê. Yanî em tiştê bi ser stranê Sûricê me kişkî Pirsûsê me yanî vî hawî kişkî şinda mabû. Dîrokê de em bên yanî sal 1970, 1971 di wa tarîxa de Pirsûsê yanî ser stranê muzîkî cemiyete dibêjin. Yanî wê dîrokê de wê tarîxê de wanî hebûn. Em dixwazin Pirsûsê va tişta dîsa dest pê bike. Xêra qeymeqamê me em bên va nar festîvalê ji me re dibe mane em pir kêfxweş dibin. Çima yanî zarokê me her ku dare dûre stranê dikevin. Yanî em bên popûler kultur kişkî dib zariya şîrîn tê ema va jî kultura me ye yanî stranê kurdî be stranê tirkî be em dixwazin ku em ji bîr nebin va tişta hîn tişt serkevin ku hîn xweş bibin hîn deng bide. Va mamostê yanî em bên dengbêjê me îşte strandarê me têne Pirsûsê bi zarokê me re bi gênca re mezinê me re dihê min bala xwe daye kê milet kêfxweşbûna re nizanim çito bikira yanî bi hezara milet vêrê hebû li vêrê hilnatin. Rast e. Ev de piçûk maye dî ne wisa? Belê belê em jî bira bûn. Yanî em dixwazin va tiştana tim hebin. Yanî înşellah. Vê şinda jî wê tim dewam bike. Pir tiştê xweş in, îhtiyaca me vî jî heye. Yanî mektebê jî em vî hawî em tim deng didin. Em diwên temam matematîk, fen, sosyal, Türkçe temam bira wana jî hebin ama geres etkinlîga, sosyal etkinlîga, kultura em bîr nebin va enerjiya dide milet, enerjiya dide zarya Ku zarê psîkolojiyê wan, ruhalê wan em bên kişkî de xwe kome ser hev dike, toplumê re bo huzurê toplumê jî gerçekten şûna xwe pirî qet e. Em ji hember we jî em dixwazin va tiştana hîn devam bikin. Erê qeymeqamê me jî birayê. Var mı bir ekstra kurs açma faaliyeti hocalarımızın? Var var onlar var. Tabii tabii. Sanatsal aktivite anlamında biz istiyoruz sürekli böyle devam etsin. Yani bunlar çok güzel şeyler. Kesilsin istemiyoruz sürekli devam etsin. Kenan Bey kendi Halkın de için- bu şeylere sanırım önem veriyor. Kesinlikle yapıyor. çok seviyor. Gerçekten e, Mahmut Hocam'ın da dediği gibi isteyerek yapıyor. Yani işi falan değil. Yani isteyerek, severek yapıyorlar. Evet. E, Suruç halkının yani buna ihtiyacı olduğunu fark etmişler. Hani gerçekten e, insanlar buna aç. Yani Belê, e, belê bi Kurdî em karin berdewam Belê. bikin. Yani milletê me me got yani vê e, tiştê wanî re birçî maye kiçikî dûr maye. Yani e, dîrokê ku min gotî de 1970 de Pirsûsê sê sînema hebî. Yani Pirsûs bu qasî ku pêş da bî. E, zemanê işte ku millet ji vê re çi yê ku kişkî em ew bûne em kişkî şinda mane. Em dixwazin dîsa berdewam ke. Bidê destpêkirin Belê. xebatê wek wê. Spas. Hudem Doğan ew jî solîsta we ye. Wele dengê te jî gelek baş e, gelek xweş e. Tu jî mamosteya muzîkê yî ez bawer im. Erê belê mamosteya muzîkê me ama tabii şöyle söyleyeyim pek Kürtçe konuşamadığım için Türkçe'ye çevireyim. Tabii. Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Ee, böyle bir programda yer almak bizi çok mutlu etti gerçekten. Teşekkür ederiz hepinize. Ee, bunun için yani bu etkinlikler hepimizi mutlu ediyor. Özellikle çocuklar okula gittiğimizde çok heyecanlılar. İşte sanatçıları özellikle bekliyorlar. Hepimiz çok mutlu olduk bunun için ve bu etkinliklerin gerçekten daha fazla olması için çok e, yani bekliyoruz böyle etkinlikler. İnşallah Hepimizi diyelim. çok mutlu ettiniz gelmekle. Biz de çok mutlu olduk Teşekkür burada ediyorum. olmaktan. İnşallah em bêjin e, hin tiştê dî xweştir baştir werin em carek dî werin evê derê em ê jî kêm xweş İnşallah, bibin. inşallah. Em li benda wan êdî carek dî bêjin werin em festîvalê me hene, xebatê me hene em ê dîsa werin. Ez ê bi Îsmaîl Yüksel re tu jî bi xêr hatî, e, tu jî muzîkê dikê. Ser sera ser çava. Ez behsa xwe bikim. Belê kerem bikin. Ez jî mamosteyê sefê yekan heya çara xwendin dim, bi tirkî dibêjin sınıf öğretmeni. Ha hûn ne mamosteyê muzîkê ne? Na ez ne mamosteyê Ha min got muzîkê belkî me. hûn jî mamosteyê muzîkê ne. Hevalê min pirî bi mamosteyê muzîkê ne. Alîcan çar pênc sal ne belkî em hev nas dikin. Her karî de em tev in û halî muzîkê. Hûdem xoce jî aynı şe aynı mamoste Hûdem û em bi tev koroyê de jî duhê em derketine sahnê. Her şoxilî de em bi tev in û xêncî wî pir hevalên me yên ê muzîkê de em bi wan re jî tev dişoxilin. Ne tenê alî muzîkê de yanî her etkinligê de em dixwazin ku pêş de kevin. Îro va etkinliga gerçek tiştekî pirî xweş e. Ser reklamê Surucê yanî tiştê me hene çi yê îşte henar e, çi yê hesp e va tiştane gerek pêş de kevin. Ji bo wî em yanî pir spas dikin ji Qaymeqam Kenan Aktaş re. Vay yani tişte pirsê we hene em karin Yani hûn ji bo xwendekarê xwe te got ê sınıf öğretmenî me ê polê me hûn xebatê çilo dikin ji bo bêtir li ser çandê bin lewra eğitim ve öğretim ne tenê em bêjin derse ne wisa. Eğitim öğretim. Perwerdehî tişteke cuda ye ji xeynî vê hûn kurs mursa didine xwendekara hûn hînî enstrumana dikin hûn çi dikin? Em tiştekî wiha dibêjin mesela em dikevin dersê Telebeyê min yanî öğrenciyê min piçûk in. Bes meraq dikin. Yekcaran em radikin mesela gîtarê xwe ez xêncî vê tembûrê jî lê dixim û tembûrê xwe dibim. Mesela berê ku wext ez niha alîkariyê midûr dikim ez ne niha nakevim dersê. Berê hema te mesela öğrenciyê min hebûn ez diçûm. Min va bi xwe re dibir min digot navê vayê gîtar e. Tişt va tiştên wanî pê ho dikirin sebê ew jî meraq dikin û hîn Em bên her ku mezin dibe ew ji dare mal bavê xwe re dibêje yaw dibe gîtar heye ez jî dixwazim. Ê malbat çawa dikin? Mesela dema xwendekarek li derve destê we de van dibîne yan jî hûn konserekê bidin hûn tiştekî di te dî mamoste dema em dibînin em tenê wek ders dibînin zarok ew nabêjin a mamosteyê me vê jî lê dixe tepkiyê çawa didine we? Pir kêfxweş dibin. Ez jî tiştekî bêjim vir de yanî em Lêxistina xwe me hêdî derbas kir. Em dixwazin zarokên me jî lêxin. Niha tiştêk wanî heye em yanî pasîf öğrenme ne aktîf öğrenme em dixwazin. Yanî bira zarokên me jî zanibin. Ez niha mektebê xwe me em bên müzik sınıfı bakanlığê me me re ew şandin. Me müzik sınıfı qurmiş kir. Du sal in orkestra me gîtarê heye. Zarokên 15 20 zarokên min gîtarê lê dixin. Yanî koro, orkestrayê mezin yanî firsend bibe îşala neqlê tê ku min hatin em dixwazin ku we re jî performansekê rawe bikin. Yanî em xwe rojê ku Sûrûcê Pîrsûsê em bên öğretmenler gibi dijin, 10 Kasım dibêjin îşte 29 Ekim. Royê wanî baş de, royê wanî sifteh de em tim zarokê xwe pêş de din. Em dibên bira ne em zarokê me derkevine wê sehnê, bira ozguvena xwe bi xwe werin, xêncê wî bira stranê fikra xwe ser stranê hebin, stran tiştekî çito ye, gîtar tiştekî çito ye, rîtim tiştekî çito ye, bira gî balê xwe hebin, gî nikan lêxin, yetenek xwe de nade. Yani her hawî her yetenekekî dide zariyekî. Ê ku ser muzîkê yeteneka xwe hene em wana nêv derdixin, em dibên bira vana Gorê hevalê xwe ser muzîkê hîn pêş de herin. Siba di siba kanin ser em bên ortaokul dibêjin tirkî. Ortaokul ne lîse, unîversîte yanî mektebê bilind. Bira va dera belkê wana jî siba di siba mamosteyê stranê bin bînê me. Ku ne mamoste bin jî êla ne şert e ku mamoste bin. Yanî unîversîte ku meriv rûdine çend heval dor meriya kom dibin meriv gîtarekê lê dixe dîsa kêfa meriya pê xweş dibe yanî milet hîn pêş de te dibîne. Va tiştana tiştê xweş in. Em dixwazin zarokê me jî bi me re bimeşin. Belê we we behsa muzîkê kir êdî bê muzîk nabe ka ji me re muzîkek xweş wisa hinek bi hereket lê bixin em bêjin em ê kêfxweş bibin. Belê, belê. Xezalê lê lê xezalê lê can Xezalê lê lê delalê can Xezalê lê lê delalê lê can Xezalê lê lê delalê lê can Min Pirsûsê dikan vekir delalê lê can Min Pirsûsê dikan vekir delalê lê can Ev e ev e ev e ya ku dibêjim ev e Ev e ev e ev e ya ku dibêjim ev e Ji bîra min naçe. Roj û nem şev e, ji bîra min naçe, nem roj û nem şev e. Hêlîna wan têtiyan malik wêranê şemlê. Hêlîna wan têtiyan malik wêranê şemlê. Hêlîn çêkir serkaniya mala bavê şemlanê. Şemlê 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 malik wêranê şemlê lê şemlê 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 mala bavê şemlanê. Hêlîn çêkir serkaniya mala bavê şemlanê lê şemlê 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 malik wêranê şemlê lê şemlê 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 mala bavê şemlanê. Te digome lê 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 te digome lê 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 malan bar kir wey wey çaydan ketê. Me digome lê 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 te digome lê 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 malan bar kir wey wey çaydan kelê. Navê yara min wey navê yeke wey wey bejin zirav lê lê por xeleke. Navê yara min wey navê yeke lê lê bejin zirav lê lê por xeleke. Gelek spas. Şimdi biz her zaman kameraları size döndürüyoruz. Ben o yüzden biraz daha kadınlara döneceğim. İzninizle biraz sizi bekleteceğiz. Bakalım onlar hem çalışıp hem ev hanımı olmak nasıl bir duygu? Yapılan çalışmalarda ne kadar kadınlar ön plana çıkmış onları soracağım. İzninizle onları soralım. Kam binêrin. Wala gerek xebatê xwe ji te xelas kirine hinarê xwe. Waye te baş çekiriye. Bila em ê îkramê mêvanê xwe jî bikin ne wisa kêlîkek din tamam. Em nîşan bidin. Ji me re sileheyek ava hinara derxistine em bêjin wala jê hatîne kam bipirsin hem di jiyanê de dişuxulin li halk eğitimê li wê derê mamoste ne hem jî li malê xanimê malê ne ka zilamê wa çawa lê dinêre ez ê vêna bipirsim ez meraq dikim. Dîsa te bi xêr hatî navê te min ji bîr kir. Xêra Xwedê li te be hûn jî xêratin ser çavê me. Aysel. Aysel xanim tu hem li halkê Ez hem mamoste mamosteyî tu hem jî anne me pênc qîzê min hene. Hem dayikî pênc keçikê te hene. Pênc keçikê min hene. Ê ka zilamê te çi karî dikê? Beyê min matbacı. Matbacı ew jî dixebite. Ê li van aliya piranî dibêjin bila jin pir nexebitin. Mêr hez nakin. Ka ê we çawa ne meraq dikin. Dibêjin bila xwarina me çêbikin. Mêrê min tam tersi. Mêrê min dibê bişuxile xwe geliştirmiş bike yanî. Qaymeqamê me jî maşallah pir. Xebat û qursê wî pir baş in. Ji xwe min dît jîne Pirsûsê pir ji serkeftî ne ya. Ne wek van cihê dî ne heme dixebitin êdî li ser piyê xwe disekinin. Mesela hem mamoste me hem mal ane me. Belê. Her hawî de çok şükür ez mesela dikim yanî. Çok şükür şükürler olsun. Hem zarî xwe dinêrim. Hem meslegê xwe dikim. Belê. Ê min bihîst ku îro tê beşdarî festîvala xwarinê bibê, yarişmeya xwarinê. Ka tê çi xwarinê çêbikî em tîyo bistînin. Wela ez kim qazan kebabiyê bikim. İnşallah tê qezenc bike tamam inşallah. Daha bikir ez qazanç Qazan kebabiyê bikim işte. İnşallah va programê me biqede ez kim herim mal çêkim werim. Ê min re dua bikin. Tamam binêr heke te qezenc bike înşallah xwarina te sibe dîsa bernama me heye. Heman xwarinê divê tu ji me re çêbikî ha di ber te soz da. Serçavî min. Ê tamam înşallah tu qezenc bikî em bêjin serkeftin ji te re. Em yedî jî neheqî li wan nekin ji bo hemiya serkeftin dê xwarina xwe ji kîjan nayê wê qezenc bike em bêjin. Yanî tabî kî bira heqsizi nebe kîjan min heq kiriye bira qezenc. Heke te qezenc kir sibe tu li vir î. Ji bîr neke em bêjin. Na na ez ê serçavê we re çêbikim. Tamam ka em binêrin xanimê dî ê ku ji me re ecîn çêkirine ez ê ji wan jî bipirsim. Tu jî mamosteyî, tu cil û berga te got ez didirûm mamosteya cilayî. Ez mal him terzi me, him mektebê mamoste me. Oo tu pir kara dikî. Erê ez kara dikim ama jinê vê derê gî kara dikin, gî fêde ne. Çend zarokê te hene? Jinê gî fêde ne, sisê ne zarê me. Keçik kurik? Di qîzik û kurikek. Xwedê emrê wan bihêlê, Xwedê emrê wan dirêj bike înşallah. Ê ka ew çawa dikin dema tu diçê mamostediyê dikê kî li wan dinêrê, zilamê te çi dibêjê? Ê Aysel xanim got ew jî dibêje bila bixebitê, ê te çi karî dikê? Zilamê min jî hespava dinêre. He, hûn heme ji her alî ve sûricê dixine pêş. Erê, erê, em pêşkêşî dikişîn. Zilam min hespava dinêre, wê li ber hespayê ez zariya li mal in. Sêwî ez him mal berê heta min zarê mezin kir, min mal dirûn kir. Min zarê mezin kirin jin ve ji dest min elmê kir, ez nikanbûm berê ji mal derketam sey zarê. Niha ez hîn işte derdikevim, derve dişixulim. Zarê dî mezin bûne, qîzê min dare unîversîtê. Kurê min lîse qedan, qîzkê çûk jî yedinci sinif e. Kîjan zanîngehê dixwîne unîversîteyê? Diş hekimliğê dixwîne qîzê min. Adiyaman Üniversitesi diş hekimliğê dixwîne. Maşallah wala zarokê we jî hatîne. Ê te kîjan? Ê min qîzê min ê mezin diş teknîsyerî xwend İstanbul di sala. Şimdi na KPSS hazırlamıştı ve ê min ê di jî coğrafya öğretmeni dört yıllık me bire ney şehirê. Çok şükür ew jî. Ê dijî lîsê ne, ê min ê biçûk jî 12, dew di salî. Belê. Wele hem jinê vir hem ciwanê vir ji aliyê xwendinê ve, ji aliyê hunerê ve, ji aliyê xebatê ve hûn gelek pêşketî ne. Me pirs û sewqas nizanîbû. Wele destê dayika divê em maç bikin ne wisa. Yanî mezinkirina zaroka gelek gelek zehmet. Ez jî bi saya we spasî dayika xwe bikim. Ciya min jî pênc keçik pênc kuruk mezin kirine. Em bêjin jinê aliyê me jêhatî ne em çawa bêjin. Ez bawer im ev jêhatîbûn îşallah bigihêje zarokê me jî. Îşallah îşallah. Nifşê nû jî em bêjin. Îşallah maşallah te jî pir şêr. Gelek spas. Ka ê we zarokê we çend in? Ê min çar in, di qîzî iki oğlan iki kız. Tamam. Bir tanesi mesela en büyük oğlum üniversite mezunu elektrik bölümü. Kızım şu an üniversitede, o mimar tasarım okuyor. Maşallah. Hemû xwendene ciwanê bin. Evet evet hem okutuyoruz hem çalışıyoruz. Allah bütün çocukların, bütün annelerin yardımcısı olsun. Herkesin emeği boşa gitmesin çocuklarımızın hepsinin. Bir küçüğüm şu an polislik için başvurdu. Onun mülakatını bekliyor. İnşallah. Allah izin verirse eğer onaylanırsa polisiye gidecek. İnşallah hem bêjin. En küçüğüm de lisede. Ay maşallah Xwedê emrê hemiyan dirêj bike. Sağ olun, Allah razı Zilamê te çi dibêje? Ka zilamê te destûrê didê? Em meraq dikin zilamê vir çawa ne? Çok şükür eşim adliyede müvaşir. Destek veriyor. Yardımcı oluyor elinden geldiği kadar. Yani sabahleyin getirirken beni, beni getirdi kendisi oraya kadar. Em spas dikin ji êrê mala wî ava. Allah gönlüne göre versin. Allah çocuklarının gönlüne göre versin dediğim gibi. İyi. Em gelek spas dikin. Wala hûn hemû gelek jêhatî û serkeftî ne. Ez ê ji kaymakam bipirsim ka ji bo jinan kîjan xebata dike. Ka em bêjin em ê bêjin daxwazê jinan jê çi ne. Kaymakam bey kadınların sizden istekleri herhalde çok fazla. Kime uzattıysam çocukların hepsi maşallah üniversitede okuyor. Kime mikrofonu uzattıysam eşleri çalışıyor, izin veriyor. Bu anlamda sanırım sizin de yaptığınız çalışmalar kadını biraz daha ön plana çıkarmış. Yani Kadınlara yönelik kurslarınız, gençlere yönelik kurslarınız. Kadınlara, gençlerimize, çocuklarımıza desteğimiz sonsuz. Onu Yani ifade kime edeyim. mikrofonu uzattıysam ben hem çalışıyorum hem ev kadınıyım hem çocuk bakıyorum anneyim diyor. Doğrudur. Yani kadın toplumun mimarıdır. Onu size ifade edeyim. Yani çünkü çocuk anne ile büyür. Anne çocuğa ne verirse o çocuk birey olur, bireyler de toplum olur, toplumlar da ülke olur. Yani çok önemsiyoruz biz. Biz hem belediye hem kaymakamlık olarak kadınlarımıza sonsuz destek veriyoruz. Ve bu bağlamda özellikle üniversite bu sene üniversiteyi ilk defa kazananlar, daha doğrusu bu sene kazananlara inşallah bir maddi desteğimiz olacak. Yaklaşık 200 kişi zannedersem bir maddi desteğimiz olacak ve ayrıca bir burs çalışması da yapıyoruz. Onlara bursla bir şekilde sağlayacağız, temin edeceğiz. Eğitim yardımı sağlayacağız inşallah. İnşallah. Yani genelde birçok yanlış gibi hani doğu denince nasıl insanların aklına maalesef ki Evet. terör olayları geliyorsa Evet. kadının arka planda kalma mantığı da var doğu dediğimiz zaman. Maalesef. Ama maşallah görüyoruz. Surucumuzda Allah'a Suruç'ta, şükür, Allah'a Dün şükür. bütün standlarda kadınlar çalışıyordu. Evet. Kime mikrofonumuzu uzattıysak hepsi hem çalışan hem de ev hanımı işte eşleri destek oluyor. Hiç kimsenin Kesinlikle, ailesi engel kesinlikle. olmuyor. Sanırım bunun da en çok büyük faydası halk eğitim. Tabii halk eğitimde Kursları çok değil güzel mi? kurslar da oluyor. Biz onları destekliyoruz. Şimdi Yani- onu da o zaman Mahmut Bey'den hangi Tabii, kurslar var, hangi çalışmalar var onu sizden Tabii, dinleyelim. evet. Yani hûn ji bo jina bêhtir jin bikarbin bixebitin, derkevine pêş, zilamê wa wisa astengiya ji ware dernexin em bêjin hûn kursê çawa xebatê çawa dikin? Wala em xebatê her kesî dikin. Zaten xebatê me de sedî not ê ji pîrekan e, ê jinan e. Belê. Erê sedî 10 ji zilama re em kursa vedikin. Ê din gîş pîreka re vedikin û dîsa Xwedê jê razî be qeymeqamê me em bê aile destek merkezê yanî cihê ew ê çar cî dayî me yî kîra wana dide makîneyê wana distînê ew ê wana distînê Büyükşehir werga dike Suruç Belediyesi werga destekê dide me. Hûn bi îşkurê re bi hev re dixebitin? Em bi hev re dixebitin, em bi ew dikin. Niha 140 em bê mamoste em didin em kê bistîn nîsal em niha distînin ne. Jê 120 pîrek in. Maşallah. 120 pîrek in. 20 peya heyî ya tineyî. Ew jî tarimê Xwedê jî razî be müdürê me ku teleb dike ji me dixwaze em ê wî jî tarimê didin yekê. Ê din 120 pîreka em ji wan re dikin li vê derê ê dûrinê heyî, ê neqşê heyî, ê. El sanatê heyî, henara heyî, çi îhtiyacî heyî ku çi li vê derê dixwazin kursiyer yanî telebe ku çi dixwazin em vê kursê ji wan re vedikin. Em vedikin em vedikin jî em ew ê wana jî tam didin wana ku bira Muhtace zilamê xwe nebin yanî bibin ama ser nigê xwe bisekinin. Direkt ser nigê xwe Jiyanê de jî serkeftî bin em bêjin. Erê ser jiyanê de serkeft bin ser nigê xwe bisekinin û maşallah zarê giya jî darin zanîngahê ew ê zanîngahê pir zêde yî. Li Sûriyê pir zêde yî. Belê. Pir zêde yî. Potansiyeleke ciwana ya baş heye. Erê ciwana ciwanê me Gerçekten yanî pir ew di mehek bû, di meha berê bû qaymaqamê me li ew me li kutubxana me cîwan zanîngahê gî top kir, bi wan rûnişt, bi wan saz got, bi wan ew ew ki cîwan top ewek cîwanek çê kir pir şebab bû û gêncê me gî li wê derê bûn, gî bi ew bûn gî niha te her kutubxaneke pir şebab çê kirî. Her 24 saeta vekirî û cîwanê me gîl wê derê ne. Yanî ji wê dibêjin uyanık kütüphane projeyek wisa heye ez bawer im behsa wê dikin ne wisa kütüphaneya şiyar 24 saeta vekirî ye. Erê vekirî bi şev vekirî heta saet 12 wanî vekirî ew ê jî yanî gav dîne me got Sirûç bi terorê dihat navkirin me gêncê xwe kişand. Êdî naçin wî alî. Narî wî halî. Gêncê me tên cem me. Cihê ku em dixwazin yanî bi senetek bibe, bi destê wan de çisek hebe, bi re xwendîna wan hebe, ew ê wan hebe, ve firseda dide wan e. Ku me da wan e gîş bûn însanê rind û gerçekten însanê ji welatê xwe hez dike, ji memleketê xwe hez dike, bûn vî halî. Zaten tarîxa dîroka Sûriyê de Em ê behsa wî ku kiça ku te ew kir ez ê bêjim. Du cara Sûriyê mêryaniyekî mezin kirî. Ez ê wîna behs bikim. Ê behs kin behs kin kirim. Ku dest pê kir me ew xwe pê kur dest pê kir qeymeqamê me got embara mêre hûn bi xêr hatin. Rast e. Embara mêran çira dibê Sûriyê dibê embara mêran. Yanî em bêjin zilamê vir mêrê mêr. Mêrin xasim perin zêde ne. Belê. Ciwanê Riha xopan darin seydê li berrî. Berrî em bêjin li cem me bozqir. Erê erê rast. Erê hêla serê kanê, hêla serê kanê darin li wê derê seydê. Li wê derê eşîrê Mîlan keçikê xwe ji bîrê avê dikişînin. Va ciwanê Urfaliya li tebleş keçika dibin. Got tebel keçika dibin, eskerê Îbrahîm Paşa va ciwanana digirin. Ji bo ku bela xwe li wan nedin. Erê dibirin dibê. Vana li Urf Riha çiqasa ji wan re peya dişînin dibê ciwanê me berd bernadin. Peyê xwe dişin Sûrûcê, ji Sûrûcê alîkariyê dixwazin. Ew qasî mêra ye, alîkariyê ji wan dixwazin. Sûrûc danzdeh peye darin. Egît vê re dibêjin. Em dibê egît. Danzdeh egît darin. Belê. Danga her eşîrekî egîtekî xwe heyî. Danzdeh egît darin. Darin dikevin kona Îbrahîm Paşa ku çi dikevin hindir. Tema danzdeh ne kesek wana ew ê çisekî be ne bê danzdeh peyê hatî ma çi yî? Herekî şûrek pê re wekî din çi pê re be. Vana derhal ew ê Îbrahîm Paşa digirin girê didin. Dibê em ê xwe bikujin. Em ê gî were kuştin. Îbrahîm Paşa jî were kuştin. Ya hûn ê genca berdin ya jî em ew ê bikin. Îbrahîm Paşa dine ku kê bi xwe here bi peyê xwe re dibê zilamê ew ê berdin. Ê Urf Riha berdin. Berdidin ew danzana jî Îbrahîm Paşa bi xwe heta qeydîmekê tînin, du re wîna jî berdin, tên verge ez pir dirêj nakim, ez kêm dikim, tên Sûrîcê danzde peya. Ciwanê Riha xelas kirin diye li Riha heft riya heft riya def û zirna lê dikeve. Belê. Dibê Sûrîc embara mêra yî. Bi vî awayî navê Sûrîcê. Navê Sûrîcê dibê embara mêra. Embara mêra. Sûrîc di dîrokê de Va xelasbûneke mezin e. Em werin herba cîhana yekî. Belê. Sûriyê. Eşîrê xwe gîş top dibin. Gîş top dibin. Diçine herbê? Na herbê, berê toplantiya xwe dikin. Cîwana xwe dikin. Yek jî kal kalkê Murat Beg e ji wan de ew jî têdayî. Ew jî têdayî. Gîş top dibin, dibê em quwayî milliye em hêla quwayî milliye ne. Em ne hêla Fransa ne. Hêla Fransa qebûl nakin. Qebûl nakin. Heft eşîr dibin yek. Eşîrek tenê dibê na ez hêla Fransiz im. Wana jî kêtik in. Ne hukmê Sûrîce ne, hukmê ciyakî din de ne. Sûricî wisa mêraniya xwe derdixin. Heft eşîr dikevin herba Riha. Li Riha herbê dikin. Ku Fransa ji Riha derdikeve, li em dibê îşkefta zer. Belê. Ku tu ji Urfê tê Sûrîcê, feydek derdikeve, li feydê de îşkeftek heyî. Li wê derê leşkerê Fransa Sûrîc, çetê Sûrîcê li wê derê gîşe îmha dikin. Baş e em bêjin. A Sûrîc Urfa Raha dibê em xelas bûn. Na, ne Urfayê. Û Raha anlaşme kir derketin. Sûrîcê ewana giyox kir. He, bi vîya bi peymanê derketin yanî em. Erê, peymanê derketin. Agirbestê derketin. Erê, agirbestê derketin. Ana xwe nedan aliyekî. Sûrîcê vî qebûl nekir. Got em qebûl nakin, got em dijmin ji vê derê naxwazin. Em ê vev memleketê me yî. Em bi hev re ne, em Quweyê Milliyê cin e. Mektûba ku ji Quweyê Milliyê re şandine 17 axa ne, 17 beg in, 17 serokê mezin in, 17 şêx in, giş 17 ne. Mektûba wana giş cem me hene. Va ne ew e yanî va ne çîrok e. Belgeyê wê Va dîrok e herî, va dîrok e. Belgeyê wî ne herî, va dîrok e. 17 ne. Ev 17 meriyana Di herba mezin de, herba cîhana mezin de Sûrîcê xelas dikin. Sûrîcê em dibê serxet binxet. Em li ser xetê dimînin. Ew jî li bin xetê. Em ewana jî bin xetê dimînin. Erê em Sûrîcê xelas dikin. Sûrîc dîroka wî na dûm baş e. Dîrokeke qedîm li wir heye. Qedîm e û dûm baş e. Kî çax dîroka wî na çîçkî ew bû bîna mamosteyê me gotî ku av qediya werê bû. Ew girî meha serê kalkê min ser wî herb dike Hecî Ehmed. A yanî dîroko ku av qediya li vê derê feqîrtî derket, zengîn ji vê derê çûn, însan birçî man, ah wê çaxê hineka hat got li vê derê tu zanî em dibê bi tirkî dibê ez kê vî nikarim ew bikim dibê doxa boşluğu kabul etmez. Rast e. Ku yani ku yek hinek ciyakî boş bîlnî ê hinek şûnê kevine. Rast e, rast e. Wer rêbûne a dîroka Sûrîcê de wê dönemê de çîçkî ew bûyî. Tamam. Û ez dîsa navê Sûrîcê jî bêjim. Navê Sûrîcê Pîrsûs Pirsûs. Sûrîcê. Urdî. Berê Urdî kalkê min, bavê min, diya min, pîrka min digot Urdî. Ez darim Urdî. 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 Urdî jî Silêman Şah me va jî bîr kir, me va jî Vê jî bêjin paşê min ê. Em vê jî bêjin Silêman Şah ku kalkê Osman Begê. Belê. Osmanlî kalkê wînayî bavê Ertugrulê li vê derê wefat dike, li Sûriyê dikin erdê defin dikin, li Sûriyê dikin defin dikin, li vê derê rûdinê, li vê derê paytexta xwe, paytexta xwe vê derê yê Silêman Şahî. Û ew ê wîna jî tirba wîna jî li bin xetê mayî. Li bin xetê mayî. Ama Sayın Qaymeqamê me got ser navê wîna anî hat parkek mezin çêkir li ew ê li Kobanî Kobaniya me, Kobaniya me, ne a yalî a me. A serxetê. A serxetê, ne a binxetê, a serxetê. Parqekî şebab çêkir, navê wî nekir Silêman Şah. A em ê çû lê nêrî, parqek pir mezin bû. Pir mezin e, pir şebab e, pir ev e. Di Sûriyeyê de ciyakî însan her tê de kêfa xwe bike, biharê ji xwe re çîgekî bike, rûndê tune bû. Wek pîknîka xwe dikarin nûr bikin. Erê em niha li wê derê dikin, em li wê derê bi şev dikin, li wê derê bi şev. Xwedê ji rezî bê ev mamosteyê me li wê derê darişt war muzîkê lê dixînin, li wê derê ew dikin. Wê derê me ew kirî, şên kirî, xweş kirî. Welatiyê vir ji xwe re li wir bêhna xwe berdidin. Berdidin va ser navê Silêman Şah e. Silêman Şah ser Silêman Şah di Qutat ku bilîk de beyin oturduğu yere ordu denir. Ordû jî ev der e. Ev vi derî. Ji xwe Mahmut Yavuz ji ber ku mamosteyê dîrokê ye, dîroka her tiştî baş zanê, ne tenê min midûrê Navenda Perwerdeya Gel e, ew bi xwe mamosteyê dîrokê jî ye. Erê, erê. Ez berê dîrok bûm, dû re kesek nedîn a gotin tu midûrê vê derê ye, ez hatim çûbûm midûr. Ê pir baş bûye, win dîrokê jî ji wan re dibêjin. Sanırım o kadar güzel anlattı ki tarihi. Doğru. Bir yerden sonra Suruc'un tarihi nasıl değişmiş. Terör olaylarından Siz de Suruc'un tarihini değiştireceksiniz gibi hissettim. İnşallah gayret Yaptığınız gösteriyoruz, çalışmalarla. gösteriyoruz. Hani hocamız da zaten anlattı, çok güzel anlattı. Suruc'un tarihi aslında çok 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 derin bir tarihi var. Asıl isminin Ordu olduğunu, Süleyman Şah'ın yine e, orada konakladığını ifade ettiler. E, Biz de onun arasında daha önce yapılmış ama 40, e, biz onu revize ettik. 47 dönüm bir e, mesire alanı, bir park yaptık. Gayet güzeldi. İnsanlar Gittik, orada gezdiniz değil mi? Yani e, özellikle havanın daha, daha çok sıcak olduğu zamanlarda yer bulamazsınız. Orada çok önemli bir değer. Ee, ya hakikaten Suruç e, çok önemli değerlere, tarihi değerlere sahip olan bir ilçemiz. Ama bir ara işte terör anılmaya başlandı. E, düzen bozuldu ama şu anda inşallah bundan sonra dediğiniz gibi Suruç'un e, tarihi dünden itibaren ben dündeki konseri kırılma noktası olarak ifade ediyorum. Gerçekten İnşallah çok iyiydi. Süleyman Soylu İçişleri Bakanımız Evet, da paylaştı. Sayın Bakanımız da sağ olsunlar. Paylaştı, Teşekkür gördük, ediyoruz. tweet Ona da güzel attı. bir tweet attı. Teşekkür ediyoruz. Onun destekleri de çok bize e, kendisine Allah razı olsun. E, bu vesileyle inşallah Suruc'un artık bu tarihi, olumsuz durumu değişecek. Tekrar eski günlerine dönecek. Biz ona inanıyoruz. Biraz Murat Bey'i beklettik. Ona Evet. mı dönsek? Evet. Murat Bey, me piçek ve da sekinandin, biborin, mijara xwe xweş bûn, me nikaribû em dev ji wan berdin. E, Di çandiniyê de Suruc niha di çi astê de ye? Xebatê ku min dikin, ê wezaretê û hevkariya ku min bi hev re dikin. Na li vê derê hêna em dikê çendakî di pemê rakine. Belê. Erê îşî pemiya ye niha. Garisê. Heya ma pembû dest pê kir. Erê pemû garis e niha. Vana bi avdanê dibin de. Em bêjin îçî nedehriya şin va wê em tirkî bên wê hasat be. Wê yanî bîçer kine, vana rakine, jê şin va dikê dîsa were çandine. Boş namîne erd yanî ha. Erdî meyvêrekê dûm tê çandinî, dûm tê çandinî, dûm dibê çandinî. Boş berê boş dima. Salekê diçandin, salekê dîştin. Ku ava çi va ew boş ew cerê boş rabû niha tijî bû. Her sal, her meh li Sirûcê çandinî zîraet me hê yanî dewam dike. Belê, belê. O zaman em muzîkek xweş guhdarî bikin. Em muzîkeke xweş we guhdarî bikin. Hinek em zêde axivin me we da sekinandin kerem bikin. Ey dilberê wey dilberê Hey nazikê waya esmerê Ka soz û peymana berê Bawer nakim lê venagerê. Hay dilberê wey dilberê Bejna zirav li ser kemberê Te nabînim li pencerê Xem û kalan ji dil derê. Hey dilberê wey dilberê Bejna zira li ser kemberê Te nabînim li ser pencerê Xem û kilam ji dil derê. Hey dîlberê wey dîlberê Hey nazikê aya esmerê Ka soz û peymana berê Bawer nakim lê venagerê. Hey dîlberê wey dîlberê Şevka me çû roj me da derê Xelk û alem wê li me binêrê Wê bêjin ev dînê dîlberê. Hey dîlberê wey dîlberê Şevka me çû roj me da derê Xelk û alem wê li me binêrê Wê bibêjin ev dînê dîlberê. Belê gelek spas bi rastî karê ku hûn dikin ez barim dema xwendekar we dît wê ji we re jî bibe mînak gelek baş e dengê we jî gelek baş e gelek spas dikim ji we re em jî kêfxweş bûn wek mamosteyê me got ku Sûr cihê mêrxasa ye bi rastî em berê xwe didine kê hunerek cuda derdikeve çandek cuda derdikeve ne tenê mêrxas em bêjin jin jî di vî warî de. Gelek baş in. Bi rastî jinê vir jî gelek jêhatî ne. Em şaş man hinekî ya rast min Sûrû Cewqezî nizanîbû. Hûn jî biborin me efû bikin. Înşallah bir û em hêdî bi deng bidin. Dengê Sûrûcê hîn bilind bikin ku bira xelkî ku gî zanibin jinê Sûrûcê mêrê Sûrûcê çi hunerê xwe hene bira gî bibînin. Ne tenê hunerê xwe wala em hînî gelek tişta bû. Ez burada tiştekî kalê me bêjim. Divê şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Erê wala rast e, gotina paşiya pêşiyan e. Ê em dibînin Hudem xanim, Aysel xanim ji me re çî köfte vayê çêkirin, wayê anîn ber we ava hinara wa çêbû, xelas bû. Ya gerçekten o kadar güzel ürünler var ki nardan yaptığınız. Biraz belediye olarak sizin verdiğiniz destek, kurduğunuz bir dernek ya da başka bir bu işi yapan bir fabrika olur. Ne yapıyorsunuz belediye olarak? Yani zaten halk eğitim aracılığıyla biz kadınlarımıza hani destek sağlıyoruz. Yine belediye bünyesinde dediğim gibi az önce nar ekşisi, nar kolonyası gibi şeyle ürünleri üretiyoruz. Bunlar kadınlarımız aracılığıyla yapıyoruz tabii. Yani yine şu anda görüyorsunuz nar suyu mesela. Bu da çok, güzel önemli bir yaptılar. değer. Anında yayında yaptılar. Evet, evet anında. Bu da çok hani şeydir. Bağışıklık sistemi için mükemmel bir içecek olarak evet. ifade edebiliriz. Ve çok önemli değerler var yani Suruç'ta. İnşallah dediğim gibi bu değerler Suruç'u çok güzel yerlere getirecek. Ben bir noktaya değineceğim. Mahmut Bey baştir ez dizanim. Jê re dibêjine dims. Dims li aliyê me şîrîn e. Erê. Lê ez bawer im hûn ewqas ji tûjayî hez dikin ji tirşê hûn ji ava bîberan re jî hûn dibêjin dims. Ji vê re jî hûn dibêjin dims. Ka ferqa wê çi ye? Çima hûn dibêjin dims? Dims em wek pekmez zanin. Pekmez niha dims li em bê li gî cem kurmanca gî şî şîranî yî. Rast e. Li cem me hez kirine. Ji xwe me ew meraq kir ha gotinek jî heye dibê dims û pekmez farq etmez. Vêce em dims her tim şîrîn zanin. Çi bûye heta hûn jê re dibêjin dims? Esas mana wî na hez kirine. Yanî cem me wanê dibê tu bê ku tu bibînî dimsî şirîn im ez ji te hez dikim. Ê çima we ji tûj re gotiye? Demekî dimsî toj jî heyî. Dimsî em bê tirş jî heyî. Tehl jî heyî. Rast e. Dimsê tehl jî heyî. Yanî Wala dimsê tehl me nedîtiye. Dimsê tehl, dimsê tirş, dimsê ew va gî dims e. Dims ne şîranî yî. Li aliyê me em wisa zanin. Heya niha me wisa hîn bûne wele rast e. Bi saya we em hîn bûn. Me em bê navê wîna çi bî wenda bî, mana wîna wenda bî. Mana wîna tirkî û erebî, kurmancî gî nav hev ketî. Nav hev ketî em li cem hev di ew dikin. Birayê ku ev dînî me got ku navê Sûrîcê Ordî yî bi tirkî yî. Navê 20 gunde Sûrîcê gît bi tirkî ne. Yani erê bi kurmancî jî hene, bi tirkî jî hene, bi erebî jî hene. Însanê me li vê derê gî bi hev di rabûne. Rast e. Sey werê tu nebî. Şimdi Li vê derê de Hocê me vî Tirkmenê me diwazê. jî hene, kurmancê me jî hene, erebê me jî hene, zazê me jî hene. Yanî gî me hene. Em nav hev de em mast in. Rast e, rast Bîna e. mast in em. Ve kaveyî ne wê em bêjin. Rast e. Hev neqatin. Got bavê got bavê wî ne bi lawekê xwe re digirtê hev dê. Yek jî derbas bî. Got tê tu oğlum tu çira digerivî? Got tê dibê dims û dimsê şirîn û me ew ê kunciya ji hev de bix. Ji hev de dikeve. Nakeve. Em jî werê bûne. Rast e. Ji xwe êdî em di nav hev de mezin bûne. Ev welatê me hemiya ye. Axa me hemiya ye. Kes nikare bêje ez ê herim cihekî dî, axeke dî. Em hemê li vir mezin bûne. Rast e. Li vê derê em bi hev de zewicîne, em bi hev de em bi xwarzê ereban e, em bi xwarzê tirkan, tirkmenan e, ewana xwarzê me ne, ewana pismamê me ne, ewana ewê me ne. Em gî li vê derê dîroka me yek e. Rast e. Dîroka me yek e. Belê Murad Beg tiştek digot li ser dimsa tehl ez bawer im. Ma got dimsa tehl nîne. Yanî dimsî henar e, dimsî tirşo ye. Rast e. Jê re heta niha tirşa nar hinara me digot. Dimsî tirşo nar ekşisi diye geçer. Dimsî tirşo bu me vaya li meza li marmelata restoran da Rast e bi kar tîne. Seletê re lokanta da qulemiş dibe loma dimsî tirşo ye. Tehm dide yekê. Tam dide ki wey dixwaze bêje. Em sal bi tirkî dibê bîber salçası. Em dê bi dimsî sota. Em jî dibêjin ava bîbera. Her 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 heremekî diguherê. Îsot îsot cem me ku te jê avê wina girt, te avê wina girt te eşk kir dibi dimis. Ê ji ber ku ez bawer im aliyê Rihayê ji tûj hez dikin. Erê. Wek acı ku em dibêjin tûj, jê re dibêjin dims. We xweş tê ne wisa? Erê işte bi goya navê wî ne hezkirin e. Rast e. Ê tamam dema me ji vir pê de dims em ê zanibin ku ji me hez dikin. Hez dikin erê. Êdî em ê bêjin em wek dimsê ne. Erê wek dimsê. Siz alıştınız mı buranın acısına? Önünüzde de çiğ köfte var. Yani alıştım. Yani acıyı da severim aslında. Gayet güzel bir acısı var. Dims diyorlar bakalım. Tadına bakacağız. İnşallah. Em li vê derê çûn xwarinê bi rastî ew qas tûj bû heyra yanî me nikarîbû em bixwin. Hevala digot na pir pir xweş e. Ê me me nikarîbû em tûja we bixwin em hînî dimsa we nebûne. İnşallah hûn ê we bibin ê dimsê îsota dixwe sewtê wana bîna hevalê hunermendê me Sewta wana pir xweş dibe. Wala rast e deng. Sewtê wana hunermendê me giş îsota dixwindiye ew ê wana wer dibin. Zaten özelliga Rihayê û dor Rihayê, kolanê Rihayê ji dimis hez dike, dimsê îsota hez dike. Sewta wana pir xweş e. Sewta wana ê Dawûdî û ne ji ne ji niha de ji dîrok de vir de dengbêjê me, helbestê me, Pir in, helbestê me pir dirêj in, pir mezin in. Rast e, dengbêjî ji xwe çanda me ye. Dengbêjê me pir in. Ez kê tiştekî dimêjim ê bi îro. Wextê me hindik ma tiştekî kurt ez ji we bigirim, ez ê xatirayê de ji wan bixwazim. Yanî got kurt bê ez dikarim ji we bigirim. Heke qisa bê ez bêjim, kurt bê hûn dikarin bêjin. Erê em divê em hûn bi xêr hatin. Em pir memnûn bûn. Em pir kêfxweş bûn. Ew ê welatê me, memleketê me, Sûriyeyê me Ê hîn pir pir baş bibe. Însan darê ê ku dibê ê çêkirî navê wîna dimîne. Ê em ê bîr bibin, em ê herin, em ê bibin însan ne niwerin. Ê qaymeqamê me herê ê navê wîna bimîne. Rast e. Xebatê baş ji bo pêşeroja me, ji bo ciwanê me wê baş be. Erê ê rok bibe ê lem herê. Belê gelek spas. Ev dikim em ji wan jî ji wan jî ê vê îşî çê dikin em ji ya jî spas dikin. Xwedê ji we razî be. Mala we ava, Mahmut Yavuz Midûrê Navenda Perwerdeya Gel a Sûricê û bi xwe jî mamosteyê dîrokê. Gelek spas dikim ji bo va agahiyê ku we da me. Heya niha tiştê ku me nizanîbû we bi me re parve kirin. Spasî we dikim. Murat Yahlîzade Midûrê Çandiniyê yê Sûricê. Gotinek wê dawî hebe ez karim ji we jî bigirim. Em gelek spas dikin ji bo mazûvaniya we ku em li vê derê ne. Û ser çavê me ser serî me hatin. Xwedê ji wey razî bê. Me li vêrê programeke xweş çê kir. Û miletî me jî wê televîzyonê de vayîgî bibînê. Li Sûrcê tiştê xweş dibin, tiştê şebab dibin. Emegê we jî înkar nabê. Wî jî dişixulin emeg çi ne. Gelek spas. Xwedê ji we giya razî bê. Hûn ser serî me hatin. Ser çav neyêşin. Em gelek kêfxweş bûn. Mala we ava. Efendim sizin de son cümlelerinizi alalım. Hala festival devam ediyor. Devam ediyor. Gayet güzel çalışmalarınız var. Evet. Biz yarın da burada olacağız Tabii. ama sizin son cümlelerinizi alalım. Son olarak şunu ifade ederim. İnşallah Suruç hep güzel şeylerle anılacak. Arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımız bu tür etkinliklerin devam etmesini istediler. Evet. İnşallah yakın zamanda Külünçe Festivali de yapacağız. He. Onu da inşallah yarın belki detaylı bir şekilde anlatılabilir. Ee, aynı zamanda Lavanta Festivali yapılacak. Yani artık Surucu. kültürel, sosyal etkinliklerle her yere duyuracağız. Size de ayağınıza sağlık geldiniz. Teşekkür ederiz, çok Yarın da iki günde dolu dolu geçecek inşallah. Bütün vatandaşlarımızı festival alanına bekliyoruz. İmkanı olan herkes Evet. buyursun gelsin Sağ olsun. diyelim. Ez gelek spas dikim ji bo mêvanê xwe ji bo mazûvaniya we. Birêz Şaredar Kenan Aktaş got wê festîvala Gulîçe. Ez bawer im êdî em kurmanc heme zanin Gulîçe çi ye ne wisa. Hin herêma bi tenûrê çêdibe li hin herêma di firna de çêdikin ya lavantaya. Êdî ji vir çûnda em ê pirî cara bi mêhrîcana navê Sûrûcê bibîsin. Sibe heman saetê de bi mêvanê xwe yê cuda û bi çalakiyên cudatir em ê li vê derê bin. Em ê bi muzîkekê xatirê bixwazin. Yek bi yek ez carek dî navê wan bêjim, Mamoste Alîcan Koyuncu, Îsmaîl Yüksel, Hudem Doğan. Ez gelek ji we re jî spas dikim. Mala we jî ava. We gelekî bi dengê xwe em kêfxweş kirin. Muzîkeke dawî ya ji we bigirim em xatirê jî bê bixwazin. Heta sibe li xwe baş binêrin. Dîsa di heman saetê de li vê derê bin. Eçme Süleymanî gocim li diyara Ey zara giyan didem zara Eçme Süleymanî gocim li diyara Ey zara giyan didem zara Babezi boçem xemlenim bara Ey wey zara giyan didem zara Babezi boçem xemlenim bara Ey wey zara giyan didem zara Babır vay yarim belencelara Ey wey zara giyan didem zara. Ettirsin ömrüm dünyamı zorma ama Ey vey zara giyan didem zara Ettirsin ömrüm dünyamı zorma ama Ey vey zara giyan didem zara Baberzi boçem xemledilim bara Vay vay zara giyan didem zara Baberzi boçem xemledilim bara Vay vay zara giyan didem zara Babır vay yarim belencevlara Ey vey zara giyan didem zara Baberzi boçem xemledilim bara Ey vey zara giyan.